Ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerên hêja û temaşevanên xoşbî êvar baş. Di destpêkê cejna Newrojê, cejna destpêka biharê û sala nû, cejna geşbûna tava azadiyê ji bin taristana zivistanê li we û tevaya gelê me pîroz be. Em ê îro xelekek nuh ji bernameya xwe Vedenga Awazan wekî tim em dibêjin li ser pencereya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Peyv TV re pêşkêşî we bikin û bi serboriyên du mêvanên xwe du hunermendên hêja re Em ê hewl bidin bi serboriyê wa re hinek çirîskek ji ronahiyê berdin ser hunerê stranbêjiyê. Wekû hatî naskirin jî her du heftiyan em ê xelekekî ji we re pêşkêş bikin. Her du heftiyan, her 15 rojan em ê xelekekî pêşkêş bikin. Û bi hêvî me em û hûn demek xweş bi hev re derbas bikin û bibihurînin. Hêjayî gotinê ye ku hevalê me yê ku li pişt perdê, hevalê ku zehmetiya dikişînin li ser kontrolê du seydayên hêja ne, du mamostayên hêja Rêzdar Ebdulbaqî Huseynî û Rêzdar Sîpan. Gelek spasiya wa dikim. Heta dawiya xelekê me re zehmetiya dikişînin û bi hêvî me Ji we û tevlî spasiyan hûn bikarin vê xelekê dabeş bikin ango biweşînin, belav bikin, wekî almanî jî dibêjin tayl bikin, wekî erebî jî dibêjin neşir bikin. Em gelek spasin ji bo wî bêhtir bernama me rengîn bibe û dewlemendtir bibe. Gelek spas. Mêvanên me Îro tiştek taybet jî ye heta mêvanê bibên ku ez dixwazim li ser îro koçbarkirina bîranîna nozdemîn, 19 salî koçbarkirina helbestvanê astbilind, helbestvanê resen Seydayê Tîrêj e. Ew ê ku di bîst û di sala 1923 de hatî di dinê û wekî îro 23 heyva duduya du hezar heyva sisiya du hezar û duduyan koç ji vê dinya cîhanê bar kirî û çoyî dilovaniyê em dilgermî wî bîr tînin xwedanê ked û berhemên herî dewlemend yek ji wan kesên ku stêrên di warê wêjeya kurdî de li raserî Kurdistanê. Sê dîwan jî çêkiribîn, Dîwana Xelat û Dîwana Zozan û Dîwana Cûdî û serpêhatiyên Kurda jî du pirtûkê wîn hene. Di vir de sê xelat jî Seydayê Tîrêj wergirtibûn, di sala not û pênca de xelata Rojava ya helbesta kurdî û û xelata sedsaliya rojnamevaniya kurdî not û heştan li Hewlêrê û xelata Koma Helebçe ya Folklorî not û yekê. Bêguman gelek hunermendan, gelek stranbêjan helbestên Seydayê Tîrêj awaz kirine û di kasetê wan û sêdiyê wan de bi nav û deng in. Vir ez jî û ji ber hevalê xwe ve û ji ber we ve jî gelek silav û temanan li gora helbestvanê hêja Tîrêj û kesê ku çûyîn nava wan. Sed dilovanî li gora te bin mamoste. Belê. Mêvanê me li ku man hîvî me ku hatibin amade bin. Kek Zuhêr ser çava hatî, Zuhêr Cemîl û kak Ferhan jî bi xêr hatî Ferhan Şerro du hunermendê me yê hêja vê êvarê. Min min dest ji Zuhêr dest pê kir. Kekê Zuhêr tu dixwazî tiştekî bêjî? Xêr hatinê ji min Saxiya te ez gelekî. Spas dikim ez gelekî kêfxweş im ku îro tevlî programa te bûme û her wiha hestê xweş û geş di vê dema pîroz de dema cejna Newrozê ye. Silav û rêz bo te û bo temaşevanên hêja û her wiha bo mêvanê te jî hunermendê hêja Ferhan. Her bijî, spas. Gelek spas. Cîran Babê Rêbaz kerem ke hunermend Ferhan. Ez jî silavê xwe silavê xwe ji we rê dikim bi taybet ev Peyv TV û programa Vedenga Awazan û hemû temaşevan û bînerê ku niha li me dihsênin silavê min ji we re ne û ji te re ne jî mamoste û Newroza we pîroz bê Newroza gelê Kurd û Kurdistanê hemûyî pîroz bê. Zor spas. Serçava hatin gelekî xweş im hatina we û ez bawer im temaşevan jî bi wê coşê bi wê dilgermiyê ê me re bin û we pêşwazî dikin. Gelo kak Zuhêr Cemîl tu di van rojên pîroz de di delîvê em di delavê Newrozê de ne wekî kurdiya me ya kevin gotî delav yanî di sînorê Newrozê de ne tu çi ji dax Temaşevanan re di vê cejna heya dîrokî ya keleporî re dibêjî. Ez berî her tiştî cejna Newrozê li wan li temaşevanên hêja û li Kurdê menî li her çarparçeyê Kurdistanê pîroz dikim û li her Kurdekî li ser rûyê cîhanê pîroz dikim. Bi rastî meha Adarê mehek reşî ye û xweşî ye. Yanî em gelekî dibihîzin gelek tişt bi serê me tê pêkirin. Lê her wiha dimîne mehek geş. Şeva Newrozê rojek bi taybet ji bo gelê Kurd. Weko nivîskarê hêja Cegerxwîn got dibêje karê me Kurda ev e xebat û keyf û şer e. Yanî çiqasî zehmetî tê serê menê Kurda û rojên reş tên lê em dimînin ser xwe û em ser piya disekinin û em xebata û kara xwe dikin û ji ber wê yekê miletik em ê bimînin. Em ti carî winda nabin. Her bijî. Berê çavê. Hunermendê hêja Ferhan Şero tu ji bo Newrozê tiştek dibêjî ji temaşevanan re? Ez telîqê pê nakim o tişta kekê Zihêr kekê Zihêr qusûr ef bike min min xêrhatina te nekir bibû. Ez zêde nakim bes xwazim tiştekî bêjim. Ez Newroza hemû gelê Kurdistanê pîroz dikim bes ya ew ê ku ew guleya li kampa Dûmîz Avêtî li xwarzîke me de mixabin. Wed'ê wê nake hinekî nexweş em. Ez dixwazim temaşevan û bîner diaya jê re bikin. Niha ku ev layfan be belkî min ev kiribana be ji bo min we'd dabû we. Carna zirûf li ser me hode tên dîsa nê cejna we pîroz be û ez dîsa ez kêfxweş im ku ez were me. Wey ser çava Babê Rêbaz bêguman ew boyer ku duhî te ji min re got Boyera ku Newroz e, dinya hemû derdikeve cejnê, derdikeve ser siruştê, derdikeve ser xwezaya Kurdistanê ji bo vê cejna heya pîroz pîroz kin. Lê hinek kesê me yê ku windabûyî hene ku çeka dişixulînin, fîşeka tavên, nizanin gelo berê wê fîşekî li kê ye. Ew wiha li berê mala xwe ye fîşek çor serê wê ketiye û nehat, rewşa wê gelekî gelek xirab e. Em jî bi riya xwe wê bangê dikin Gelî camêr, gelî milet, gelî ewa rojê wisa neyê teqandina çekan in, a binêr çi eziyet û çi zirar û çi ziyan da kesekî belengaz, kesekî ji miletê me û dehê malbata bi wan ve xemgîn û dilêş dibe. Silametî jê re û û hîvî me ji Xwedayê mezin rojekî zûtir ji ya dîtir tenduristiya wê baştir bibe. Amîn. Gelek spas be. Belê. Kekê Zubêr, Zuhêr, bibore Zuhêr Cemîl. Hevalekî min cîranekî me heye navî wî Zuhêr e. Ez heger cana Zubêr e. Ez şaş bibim jî li min bibore. Zuhêr Cemîl mamosteyekî hêja, hunermendekî gelekî dengxweş û ew jî û Ferhan jî. Dika Kekê Ferhan ez ê pirsekî dir pirsekî ji te bikim. Çingî ez ê pirsê carê ji te bikim, kekê Zuhêrê stranê bêjê. Çingî yê diaxivê diweste. Ekî min ji Zuhêr jî kir ez ê ji te bixwazim. Vêca niha tu di kurte jiyana jînengiriya te ez ê bêjim. Jînangiriya te yanî kurte jiyana te Ferhan ji gundê Dugurka girêdayî herêma Dêrika Hemko ye. Xwendina xwe ya seretayî û ya navîn û ya lîse ango sanewî li navêna gund û Girgê Legê xwendiye û paşê jî ketiye nava karê rojane û karê hunerê hemî hemî rengên beşên hunerî. Û kekê dika Zuhêr Cemîl te ji me re stranekî bêjê ez naxwazim ser temaşevana zêde bikim. Tu amade yî stranekî ji me re bêjî? Ez amade me. Tu camêr î. Em jî guhdar in. Ez ê stranekî ser Newrozê ez ê ji ber ku Newroz e em ê stranekî ser Newrozê pêşkêş bikin. Baş e. Ez bi hêvî me ku bi dilê temaşevanên bin û bi dilê we jî be. Gelek spas. Ekîd wê bi dilê me be. Spas. Sağ olun. Nirên bê em çi bêjin. Eger tu ji xwe re deqekî be dereng dikeve ez ê te tiştekî bêjim heta tu xwe amade kî. Hazir. Bes ji mir bên deng çawa ye? Baş deng tê. Hatin hatin û Kurdistan hatin Cî hez dikin bi ca ji wê bernadin Hatin hatin û Kurdistan hatin Cî hez dikin bi ca ji wê bernadin Şeva reş çû roken nû hilatin Newroz xweş bû Hatin dil pêşakin şeva reş çû Rûken nû hilatin Newroz xweş bû Hatin dil pêşakin. Kurdê teva hatin, cî û zana, êdî val hev hatin. Kurdistana Kurdê teva hatin, jîr û zana, êdî val hev hatin. Desta bigirin, dem hev dûre şabin, ji hev negerin, ji bo em azad bin. Desta bigirin, dem hev dûre şabin, ji hev negerin, ji bo em azad bin. Zanibin ji xeynî te em nabin, tim dil dide heya ku em sax bin. Xweş zanibe ji xeynî te em nabin, dil dil dide heya ku em sax bin. Rabin rabin dîlan xweş geriyaye, xum xum rabin Kurdistan hêja ye. Rabin rabin dîlan xweş geriyaye, xum xum rabin Kurdistan hêja ye. Hatin hatin bo Kurdistan hatin, jê hez dikin ti ca ji wê bernadin. Hatin hatin bo Kurdistan hatin, jê hez dikin ti ca ji wê bernadin. Şeva re çû rûken û hilatin, Newroz xweş bû hatin dil pêşakin. Şeva re çû rûken û hilatin, Newroz xweş bû hatin dil pêşakin. Her bijî, her bijî destê te sax. Te got Kurdistan hêja ye, ma heger heger Kurdistan ne hêja biya, ne hêja biya ev serê 2000 û. Nêzîkî 600 saliye Kurdistan perçe perçe nabî. Gura nagirtiye wekî wekî parçeyên goşt. Saeta te xweş, gelek hêja bî û her bijî. Ez ê niha jînengeriya te bêjim, kurte jiyana te bêjim bila bavê hunermend Ferhan Şero jî xwe amade bike ji bo stranekî bêje. Heta min gotî Ferhan jî dîkon amade ye wî ji me re. Zuhêr Kekê Zuhêr Cemîl jî bêguman hunermendekî hêja ye û ji kevin da jî distirîne. Ji bajarê Qamişlo dayik bûye û xwendina xwe ya seretayî û ya navîn û ya lîse ango sanewî bi dawî kiriye û paşê jî înstîtût înstîtût me'hed ango li bajarê Dêra Zorê jî qedandiye û û ji rêza yekê ji sefa yekê pê ve ji bo wî talenta wî mewhîba wî hebî di dibistanê de tevlî stranbêjiyê û tiyatro an jî şanowan bûye, mesrehiyan bûye. Û di sala 83an de jî bi birayê xwe hunermendê nemir hêja Mihemed Emîn Cemîl re kasêtek albomek tomar kiriye. Sed silav li gora hunermendê hêja bin. Me îro li bîra me hat û du albomê wî jî taybet hene û heger ez neşaş bim bi hunermendin dîtir re jî kasêtin tomar kirine gi em hatin ser pirsa ew dikarin bersiva vê mijarê bide. Gelek spas cîsa ji bo hatina we, em gelek spas ji bo bi dilek germ pêşwaziya hemî temaşevana dikin, Jiyan Murad, Xelîl Mecîd, Ekrem Şerro, Narîn Umer, Reqiya, Bavê Azad Dêrikî, Hejar, Wisa, deha nav hene, Elwan Şivan, Yusra Zubêr, Ridwan Şerro, Mala Şerro îro desthilanî de bi me re ne gelek spasiya we dikin. Masûm, dîsa Şahnaz Yusuf, Cemîla Mihemed, Ekrem Şerro, Kaniya Reş û bi dehê dîtir hûn hemî ser serê me û ser çava hatin bi we bêguman programa me xweş dibe em gelek kêfxweş in. Ferhan fermo. Loko dilo mugo çiya belinde Ulele teno bile Ulele heyecan bile Agirê gulê mala bavê ketê min ê gotî gul sor bîne û lê lê naçar bîne û lê lê heyecan bilê Wele milê sûnxarî piştî çavê gula mala deşta Mûşê Îdî te dilo û lele û nahebîne lele û heyecan gulê Bêje heyecan heyecan tu bêbextî. Gulê cane min ê gotê tiyê çava bişoyê û lê lê baba saro û lê lê hey car gulê Agirê gulê mala bavê ketê min ê gotê tê biska berde kîte kîte û lê lê wey. cuda lê lê çaro çaro Wala min ê sond bi Quranê bi Încîlê bi Tewrat û bi Zebûrê bi Yasînê Wala piştî çavê te reşî belek ez ê silav nadê Lê lê û qîzo bûko Lê lê dost û yaro Bêje hey can hey can hey can gulê Bêje hey can hey can tu bêbextî. Sîkîn te ziravin wekî rîhana demdan Oy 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 Wîkî te xilaviyim jiyan çendî belavim Oy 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 Geziyit serpeyine jiyan çendî belavim Esmera mijanê çavşa jiyanê Geziyit serpeyine jiyan çendî belavim Esmera mijanê çavşa jiyanê. Keniya te şirîne yew pirî lal û narîne Oy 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 Birho hey barîk şeve yew lêv û diran zêrîne Oy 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 Awa çavan girîne ji ber xema te jiyanê Esmera jiyanê çavreşa jiyanê Awa çavan girîne ji ber xema te jiyanê Esmera jiyanê çavreşa jiyanê. Çutyar keriyê bikule yew gîsnîl xetê dayîlem Oy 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 Nexweşkên şûbê dilay yew çistîriyatê neylem Oy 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 Çutyar keriyê bikule yew gîsnîl xetê dayîlem Oy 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 Nexweşkên şûbê dilay çistîriyatê neylem Oy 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 Daşur bir gülûrî hat ji bo xemla te jiyanê Esmera jiyanê çavreşa jiyanê Daşur bir gülûrî hat ji bo xemla te jiyanê Esmera jiyanê çavreşa jiyanê. Mayê her bijî her Cira bijî min nobete dengê te hinekî nesax kar ma te îro ez Cira dîtim. Hunermendê hêja Ferhan gelek Tamam. gelek spas gelek xweş bî tiştê wisa gelek normal in ez bi xwe jî dikixim ev çend cara ez xwe re nabînim stranekî bêjim cana helbesta dibînim ji ber kixikê yanî dema va nexweşiya ye korona jî di holê de ye di meydanê de ye Erê ev valla. qet kêmasî nîne saeta te xweş te em Evet, birin xweş. salên heştiya û û û klasên herî bilind. Astê herî bilind Eyaz. Mamosta ez dema dixwazim tu bêje hunermend ama navê min bak ne hewcê hunermend. Na tu hunermendin û keda we heye û hûn xwe va diwestin û şev û roj hûn bi zavê dikin ji bo vî miletê xwe hûn tiştekî bidin. Hûn hunermendin û ez ê tim bêjim jî lê ez nabêjime kesî mamoste biborin yanî mamostetî deynê dera he lê hunermend hunermend e. Saeta we xweş karê hûn didin jî huner e. Karê hûn çi dikin jî huner e, afirandin e. Ji bo wextê me neçê ez dîsa xêrhatina hemî kesê ku niha li me temaşe dikin mixabin ez navara nagihim gelek nav hene ser çava û ser sera hatin bê guman bê we ev program êk qet nameşe. Hûn vê programê rengîn dikin bi mêvanê me re. Kekê Zuhêr Cemîl tu ji malbatekî tu ji malbatekî hunerî yî. Gelo dengê min baş e an na? Dengê te xweş e. Cima xweş e. Gelek xweş. Tamam. Xweş. Tu ji malbatekî hunerî yî. Vê malbatê gelo vê malbatê ji aliyê hunerî de çawa tu mêjandî? Çi daye te? Mêjandin hecku mo berxekî bi şîr bidê. Yanî çawa tu mêjandî yan zarok li ber singa dayika xwe tê mêjandin. Belkî di kesê ne gelek tê negin vê malbatê di aliyê hunerî de çawa tu mêjandî? Tu dikarî hinek ji me re ji temaşevana ve reva bikî. Bi rastî wek biçûkbûna min tiştê ku tê bîra min di di dema ku ez di sefa yekê de bûm malbat gava ku hunerî bi Miletê dengbêjê ê di wê demê de ku dihatin civatê me helbet cîkî pir mezin di dilê min digirt. Wek zarokekî ku di nav wan de bûm û gava strana digotin û provatê xwe dikirin û strana çêdikirin, helbet ew jî tesîrek pir mezin li min çêbibû. Ji ber wê yekê jî ez gelekî cardê jî wek spasiyek dişînim hezar rehme lê bi mamostê min î êl medresê Sez Ehmed Husên ez ew jî çûyî rehmetê çûyî ser dilovaniya xwe ew me hilgirt ber himbêza xwe ez û birayê min Welîd û her wiha birayê min ê mezin Mihemed Emîn ew jî me jî hilgirt ber himbêza xwe ji ber ku ew pir ji me mestir bû û dost û hevalê mamoste Ehmed bû. Bi rastî gava ku mero biçûkanî û rengê û stran û der têkevin mêjiyê mero de ew dixuliqe ew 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 ruhê muzîkê dixuliqe di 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 laşê însan de. Ji biçûçkanî di ne dibê iştigalîk bi erebî heye dibê ez el ilmu bi sigar ken neqşi el hecar yanî bi biçûçkanî mero fêrî çi dibe mero ser wî dimîne. Bi rastî gelekî cîkî pir mezin di dilê min digirt. Ji ber wê yekê jî ez fêrî muzîkê bûm ji xwe bi xêr bi xêra bi xêra wan yanî ew ew hewl dan min ew wek got bi erebî dibêjim hafiz da min got got ez muzîka xwe ez bi dengbêjî ez bêjim û ji ber ku ez ê ez ê ez ê serpêhatinekî bêjim birayê min Mihemed Emîn berber bû ez jî zarok bûm ez cana diçûm balê min alîkarî dikir ji mesela dikanê rehma Xwedê lê bi mamoste Mihemed Şêxo hat hat cem wî na rûnişt rabû got go bavê felek ka ez dixwazim got li Zuhêr guhdar bike yani xweş tê bîra min min stranik jêr got Bi rastî kêfa xwe gelekî gelekî ji min re anî. Yanî bine bê bê ez di di wê demê de û û û qamak pir mezin wek Mihemed Şêxo go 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 nerîna xwe bi dengê min jî da. Yanî ez gelekî kêfxweş im. Di wê demê de me me beqa hunermendê pir bi qedir û bi navûdeng me wan didît. Dihatin cem me mal me wan didît. Ez bû ji te re bawer bawernameyek heta tu sax bî. Rast. Şehadeyek, bawernameyek. Belê. Şehade, rast. Belê. Tu cê şenazayî rastî. Cê şenazayî ku Mihemed Şêxo dûyê emrî de bilê te ez jî te pîroz dikim rastî. Babê cîran ez elîm me bêjte babê filan kes. Ez cana bê hemdê xwe têm. Ferhan, kekê Ferhan tu di Zuhêr. Behsa rewşa malbatî kir. Gelo tiştên wisa derdorê te peyda dibîn dema te de? Werê bi kurt tu bikarîbî. A di Bandora malbatê bêguman. Kura min ew jî hunermend bû rehma Xwedê lê bû yekî dengbêj bû bi navî Mihemed Emîn Şer û ew jî weke birayê Zihêr ew jî navî Mihemed Emîn û rehma Xwedê lê bê dengbêjekî gelek dastanê xweş digotin tu yê evînî Siyamend û Xecê heta tu bigihê Simkoyê Şikakî. Bandora wî hinekî li me bû rastî. Lê vica piştî ku em me dest pê kir vica ev çîrokek ya aîle dijî me rabû û em bi hev re jî Kuramên min niha hinek li vê dêne hinek li Kurdistanê ne ew jî hunermend in derê li Qamişo bekî Zihir wana nas kir Riyad Şero, Mehmûd Şero, Ridwan Şero hemû jî hunermend bûn bes wareya xwe dîtibû. Li Qamişo wextê derketine daweta kesî muarada wan ne yanî muaradê wan nebûn bes yê me aliyê me li vê dê muaradê me zehf bûn. Aliyê me de hunermendê me jî baş hebûn tu aîla me de. Bes ême em bi hev re rabûn yê berê bes yekî tenê hebû ew Mihemed Emîn rehma Xwedê lê bê. Xwedê Xwedê dilovaniyê pê bide ew ji bin sînorê ji bin sînorê gund derket bûn. Bavê kekê Zuhêr Cemîl hunermendê hêja em ê vê pirsê bikin tu dikarî stranekî bêjî çunkî Ferhan niha berî niha got tu em ê vê pirsê jî bikin tu bikarî xwe amade bikî jê re. Pêş bike. Ê baş belê. Di te karin hevbeş Ferhan, te karin hevbeş yê muşterek ango bi hunermenda re kiriye an di van van salê dawî de yan hunerê karê hunerî de. Karin cemaî. Belê belê me strana belê kerem ke. Me strana vê derê me stran bi hev re te dît straniya te bû. Ez û tu hunermend Hêvî Şêxî ji bo serxebûn û serxebûna Kurdistanê 2017 me ew kar tenê me bi hev re çêkir rastî. Ew min ji bîra kirî. Ji bîr kiriya. Ew ew jî gelekî gelekî straneke xweş bû yanî te dî wextî kilî roja xwe de me xiste di sosyal medya de ser Facebookê de giha çend hezaran 20 hezara lê hesab. Rast e. Straneke gelekî xweş bû heta ser istiqlala Kurdistanê li Kolnê jî hata dabaşkirin ser ser minasê. Bîra te çi wa? Navê wê Ala Kurdistan bû an Serxwebûna Kurdistan bû? Serxwebûna Kurdistan. Serxwebûna Kurdistan. Rastî melodiyek û awazek xweş e ne ku ya min e ez reklamê jê re dikim. Na. We te kerem kirî. Kek Zuhêr ez vê pirsê digihênim te jî. Eynê vî karî te bi hunermendna re karin hevbeş kirine dervayî ango duetto yan jî stranin hev re we tiştên we xebatên kirine? Berê me heşt hunermend me straneke heşt bi heşt hunermenda me me pêşkêş kir. Ji gotinê hunermendê nemir Erşefê Oskên û ji awazê Zubêr Saleh. Her wiha ez bûm Şêro Betê, Kerîm Şêxo, Zubêr Saleh, Ebas Ehmed, Evîna Welat, Diyarî. Wek me got em heşt hunermend bûn, me vê stranê me pêşkêş kir bi navê Rojava bû. Di wê dema ku nih mesela DAIŞ wan derbasî Serêkaniyê cara yekemîn bûbû. Û spas. Û straneke dî jî em wek çar hunermend ez û Şêrobetê û Fehd Elî, Roj Elî û Yasmîn. Ew jî me stranek ser şehîda me pêşkêş kiribû. Ev karê wilo bi dost û hevalê xwe re yanî me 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 xebat kir. Ev jî di demek piştî dûr bû. Belê, saetê te xweş. Karekî pîroz e bêguman. Em we wesa dem sera derbas bê jî lê em we pîroz dikin pê. Tu amade yî? Ha. Ez amade me. Ev stran ji gotin û awazê rehmetê birayê min Mihemed Emîn her wiha bi taybet dabû me û min di alboma xwe nî di sala 2007 de min pêşkêş kiriye. Ez ê ji we re cardî pêşkêş bikim. Belê. Ez bi hêvî min deng xweş tê we. غربت زورت ماي الغريبي دکم ناکم دلê min hatiye girtiye Dewere loy şêrîn oloy Dewere loy delal oloy Dewere loy heval oloy Ezim kezî zera te me delalî ka ber dilê te me Mane te digo ez yê te me şêrim evîndarê te me dewere loy şêrîn oloy Dewere loy delal oloy Dewere loy heval oloy Her bijî, her bijî. Tu dûrî min ke çend sala Tu dûrî min e dilê min ne ji pola. Bextê min e şev û roj min tên hêla Reşiya min e dewer wek baxê gula. Ti rehê min e Dilê min dike heware Tu dûrî min e dijmin e tê pîndare Mala min e cergê min dike zar zare Te emrê min e loma nedikim barbare Evîna min e Çavê min qerê mîne Mektûbekê dilê min dest pêşîne Tirê nas dike gula min tu nemrîne Tu geş dike deveger tu şêrîne Tim dike tu dûrî min ke çend sala Tu dûrî min e dilê min ne ji pola. Bextê min e şev û roj min tên hêla. Reşiya min e dewr wek baxê gula Rehê min e. Her bijî stranekî xweş bûye destê te sax. Awaz û stranê kî ne? Awaz û helbesta kê ye? Rehmetî Îbrahîm Mihemed Emîn bi taybet ji mir şandibû. Yanî ne strayî ji mir got. Ne strayî. Niha yekî ez dibêjim Yisra xanim, Yisra Zubêr xanim nivîsî bî ez ne şaş bim gotibî heger em xwestekî ji hunermend Zuhêr Cemîl bikin stranekî ya Mihemed Emîn ya hunermend Mihemed Emîn gelo ê bikarê ji me re bêjê an na. Ev te got an jî tu dixwazê paşê yekî dî bêjî. Ez ê paşî yeka dî jî bêjim ew gotibû jî yanî yeka dî jî gotibû ez karim min nû kirî ji ber ku ez karim wê jî bêjim. Gelek baş e. Heta te xweş em ê li bendê bin bi dilgermî. Di vir ne şaş bim hunermendekî me ya resen, hunermendekî ya ku em hemî bi nav bi dengê wê. Kelê ez girtim ya ku welatê me Kurdistan e dibêje Eslîka Qadir. Bi me re yî? Em gelek kêfxweş im hatina wê rastî stran tê bîra min dema xwendî. Belê her bijî em gelek şad bin û heger Xwedê hez bike demeke pêş de Em te bêxin mêvana xwe ne jî heger ku tu rê bidê me, heger tu iznê bidê me ango. Û û hunermendeke dî, bêguman ez ê pirsê ji we her duka bikim, mamosteyek Robar Ehmed pirsek kiribû di aliyê hunerê de ye lema ez vê pirsê dikim. Ez ne şaş bim gotiye gelo hunermendek ku nizane enstrûmentekî lê bide. Ez ne şaş bim. Bêje no stranbêjekî bi nav û deng e, bi hêz e, muhteref e ango. Dikeve aliyê hunerê lê nikare enstrûmentekî muzîkê bi kar bîne. Berê. Û dixwaze hê tişta bêje lê bêje derfet tune. Gelo merc e ku dengbêjek, stranbêjek enstrûmentê lê bide an ne merc e? Ferhan tu çi dibêjî bavê Hunermendê hêja. Ez dibêjim ez dibêjim mamoste Nîzar ez karim ez bersiva xwe didim ji ber ku ez instrumentê lê naxim ez ti instrumenta naxim ez piçik lê dixim lego lê naxim lê lê ez ez ne tembûrvan im ne sazvend im dizane ez karim ez karim bersiva wî ez bidim ji ber ku Ferhan zane li li cumbişê dixe li bisqê dixe li tembûrê dixe ez karim ez bersiva wî bidim bi taybet belkî bers Erê pirsa wî ji bo min e. Ez ê karibim jê re bêjim. Ez nizanim ez mamoste nas nakim lê tiştek wisa hunerî xweş e rastî xweş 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 e. Xweş e. Gelekî xweş e. Çavê min. Ez karim ez ê mînak bînim. Wexta yek hunermend li alata xwe û lehna çêke û gotina deyne ê min di nerîna min de Baş e bes nexweş e. Çawa? Ez ê ez ê mînak bînim wek Ebdulhelîm Hafiz wek ev kesê go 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 nav û dengê wan pir hene. George Wesûf na ne mecbûr e go stranê go ew bi xwe çêke. Ez ê mînak ser Kurdî bêjim birayê min Mihemed Emîn Cemîl. Birayê min nizanîbû ne li alata xwe. Li aletkê jî nizanîbû lêxe. Hew qestran çêkirin, hew qestran. Ji gotin û ji awaza. Zîdî 40 albomî wî hene. Yanî ev ji ku hatiye? Ev muzîk fitre ye, mewhîba ji ba Xwedê ye. Nerîna min de mero kari fêr bibe, lê go gava go mewhîba te tune be, tu ti carî tu tişkî nikari bike. Yanî ne girîng e go divê ez mecbûr im ez aletkê xim. Ne girîng e. Ha ev fikra meroyî, ha ev e. Ev ya muhim ev e. Gelek hene karê muzîkê dikin, meselen stûdyo jî kar dikin, stûdyo, tescîlata dikin. Nizan aletkê jî xin. Nizan aletkê xin. Wê ev çilo vane nav hevdu derdixin. Te ji min fehm kir? Belê. Bêguman. Silav û rêz bo wî kesê ku vê pirsê jî kiriye, ji çavê min. Mamoste Robar Ehmed bî. Gelek spas ji bo wî bersivê nîqaşek çêbû gelek xweş bî. Belkî pirsa wî 100% jî min negot. Ez bawer im tiştên dî tê de hebû lê em lê venagerin. Vir de di Ferhan ka dîtina te çi bû ser vê meselê? Xwedê ku zanibî lêxê baş e. Wextê nizanibê lêxê û dengî xweş be, edayî xweş be dîsa rê tu mane nîne yanî gorî ka aletekê nikar bê lêxê. Ya muhim ku hestî wî xurt bê. Weke te gotî şuûrî. Ez karim Xustara min efû bike Ferhan Ruhê min pirsa wî gelekî ji ser min çîk dike dibê ez Urab sewtî yel cem min tune ye yanî min diqeyimîne ez karim ez zanim bê wê çi xwendî ye heta ku ez karibim min biqeyimîne dûrî teqyîm ne bi xîlalê go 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 mewqifek meselen yan ez layfikî derketime yan vir dûr de ber bê bi min rûnê û em ê karibin rû bi rû em bi hevdû re bistirên û em bi hevdû re bêjin û bila nerîna xwenî fennî ê got bêje ez nizan bi çi xwendî ye. Ez nizan îhtîramî jê re, îhtîrama min gelekî jê re heye. Belê, gelek spas bo te û mirovekî rêzdar î û ew jî birêz em gelek pêşwaziya wî dikin û pirsê wî gelek şad bin, pirsê di hêla hunerê de rastî hêlê ku hereket çêbe, hê ku ku livandin çêbe. Kekê Zihir tu mira yî? Ez bi te re me Rehîm. Bêguman heçî huner e wek Ferhan jî behs kir û te jî behs kir gelek hunermend hene mixamin nava Kurda de jî huner afirandin aferîn ne bi leystina muzîkê dîtina min de dîtina min ku tiştê ku me xwendî bêguman mo hemî tiştî nikarî bixwîne her tiştî ku huner Di xeyalê te va girêde ye, di hestê te va girêde ye, tiştê ku di paş hestê te de, di eqlê te yê batin, hişê te yê hundirîn yê ku te ji civatê û her derî standî û te birî û hatî xezinkirin, hat ketin ser hev de û bêguman bê hest û bê talent jî tu nikarî tiştekî biafirîne. Vê mewhîbe heye. Lewma pirsekî me heye ez tim ji mêvana dikim, Kengî talent, kengî tu bi hunerê pêjindar bûyî? Ez ê vê pirsê demekî pêş de bikim. Bêguman ji hemî dîtina re mirov rêz heye. Ez gelekî dirêj nakim. Gelek spas bo vê. Kes ji we tişt negot, min qey dengek hat. Ez ê vir kek Zuhêr pirsek dî te û piştî em ê dengê Ferhan bikin stranekî. Kekê hunermend Ferhan xwe ha amade bike. Ez bawer im tu demekê baş ji hunerê veqetiyayî kek Zuhêr. Tu demekî baş ji hunerê veqetiyayî. Gelo sedem çi bûn? Û ji ber ku mirov dikare ji gelek tiştan dûr bikeve. Mirov dikare ji gelek tiştan dûr bikeve lê ne ji hunerê. Çaxê ku bi talent hebe yanî mewhîbe hebe mirov nikare ji hunerê dûr bikeve. Çi sedem hebû tu ji hunerê dûr ketî? Destê te bû yanî ez ê dûr û derkevim sibê werim. Baş. Ez ne got ez pesnê xwe bidim. Emrê min heft salî ye û ez derketim ser Merkez Seqafî me sketşat derbas kir, me stran distran. Me harmonî distira di wê biçûçkaniya xwe de wer strana firqa komplet harmonî bistirê. Heta ana gelek mezin hene jî nizanin bêjin ev yek. A di dua kar û xebata min biçûçkanî gelek hebû. Yanî me me gelek albom birayê xwe Mihemed Emîn me çêkir. Me di alboma bi Marwan Sabrî re me çêkir. Alboma a di dua Pirê wê ji gotinê min bûn, wek mînak strana Evîndarê te bûm, Yarê yarê ew ji gotinê min in. Pir stran hebûn di wê albomê de ji gotinê min in. Yanî stran û dengbêjî wek riyada yê. Te mumarese neke deng diri. Te mumarese neke deng zeîf dibe. Te ji min fêm kir. Ez derketim Ewropa di not û çara de. Ez hatim Ewropa. Berê. Ez ez hatim Ewropa ê me xeyal cem me hebû xewnên xweş min digot ez bêm Ewropa ez ê her bêtir ez ê pêş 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 bikevim bêtir. Ez hatim ez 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 sedimîm yanî ne hunermend hene ne muzîsyen hene ne der hene ez sedimîm. Ez ketim wareke din, warê kar, warê gurbetê, warê ziman, war yanî gelek tişt bi min hat yanî te'del min kir. Zîdî pênc sala, şeş sala ez rûniştim yanî hetanî min li mal min nestira. Min li malê bi xwe min nima distira. Yanî manewiyatê min şikestin, min nima karîbû, min nestira. Rastî bêjim. Ji ber wê yekî ez dûrî muzîkê ketim. Ev demek heyî cardî ez vegeriyam muzîka xwe. Muzîk ah ev e û û ruh e. Ruhê însaniyeta, ruhê mero ye. Belê. Her bijî ji te re. Heger ku hevalê me yê ser kontrolê bikarin klîpa Evîndarê te me. Babê Şîndar ev stran ji te xwestibî. Heger klîpa te hebe min got xwe klîpa te ne ne zindî. Baş e mamosta? Babê hunermendê hêja bibore. Kek Zuhêr? Pêş kerem be. Miray hevalê me yê kontrolê klîpa evîndarê te me yar. Tiştek wisa heye? Aa. Ya kevniyam û Merwan Sabrî berê. Ew ji gotinê min in û ez wê em distirên berê. Baş e xwestekek hatibî ez ne şaş bim ev klîp bi ber çavê min derbas bû. Hevalê me yê kontrolê heger hebe hûn ji kerema xwe belav bikin. Heger tu nebe kerem ke. Ka tu ji me re stranekî bêje. Ev Ferhan bibore. Ferhan kerem ke. Ez wala. Ferhan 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 e. Bera bera amade bikin ew stranan bira pêşkêş bikin. Belê belê. Kerem ke be kek Ferhan. Lêlê yadê wey warê eblê bişewitê Ax ne tu wara Xwedê zanê di ser da mêrg û çîmenê Dayê deşte di binge xurûxa Bidî berek xirî zerî esmeran û nazika devê kanîkê Rûniştî nedanê êvara Ez ê çiqa çavê xwe digerînim nagerînim yeke weke bejn û bala zirav Ya dê rebenê di nav wa de ne diyar e. Hecî dostîka wî dika baxê gunda da beramberê çavê wî peyda nebê. Xwedê bi kula bi kovana ya dê rebenê bi sê gulê tomatîkê birîdar e. Bêje nezano, nezano, nezano. Ax Siûd û iqbala min e, keçik xeşîmo kirin bêfamo. Sîlaval min dikî nej dile yarê, ev dil ji xema her kure yarê. Sîlaval min dikî nej dile yarê, ev dil ji xema her kure jarê. Çi sudana xwe ron dikî sar, dergehî veke ku wera xar. Çi sudana xwe ron dikî sar, dergehî veke ku wera xar. Te çi bidiyarî bes xwe min dikene, zanim çendî wekî min hene. Te çi bidiyarî bes xwe min dikene, zanim çendî wekî min hene. Tij min reve yan tij min reve, tij ezmanî dîlî bikeve. Tij min reve yar tij min reve, tij kedalî dîlî bikeve. Xelkî nibizanin ev ne çi hala, çi heserî min sala bi sala. Xelkî nibizanin ev ne çi hala, çi heserî min sala bi sala. Me şixtîrim van dost. Canî bê kar û barî. Emî dîke û heta ser aşî Fikras reşanê mexmel qumaşî Me kevrekî ji bo te helaşî Were carê seze şabaşî Me kevrekî ji bo te helaşî Were govendê sebzê şabaşî Were govendê sebzê şabaşî Were govendê sebzê şabaşî Her bijî dengê dinê be gelek xweş bî saadeta xweş. Car cara em em sis dibin em pêdivî Ez o gem dikim. Strana heye. Gelê her bijî destê disa. Kek Zuhêr hunermendê delal tu çi rengê hunerê stranbêjiyê dibêjî? Ango tu awazên xwe di çi xanê de dibînî? Şêwazê te nêzîkî yê kê ye? Çi ku malê bi kurtasî bibêjî. Bi rastî ez pir bi birayê xwe hatim girêdan. Yanî birayê min rehma Xwedê lê be Mihemed Emîn Cemîl medresa ke ew jî bi taybet cuda yê. Baş nas dikim belê. Erê ew reng e. Ez bi wî rengî dibêjim. Her wiha stranê wî jî kevin dibêjim, her wiha stranê nû jî em dibêjin. Bi xwe bi alîkariya birayê min Welî Cemîl destxweşê Bexlemê ê yekemîn ku Bexleme derbarî Rojava kir û kir bin xizmeta muzîka Kurdî ê yekemîn Welîd bû. Gelek stran henin bi Bexlemê lê xistî yanî ne ku ez birayê min ez pesnê xwe pesnê wî bidim. Di vê demê de gelekî strana nû ji awazî wî ne û ji gotinê veqa nivîskaran e. Hinek ji wan mesela em bînin ziman Tengezar Marînî, Şeha Peyvan, her wiha stranê vê dawiyê jî Doktor Mihemed Zennûn Xiznewî û Doktor Feydallah Xiznewî yanî her wiha ji gotinê xwe ji me rişandine û me Welîd jî awaz kirine. Ez ez di vê medresê de me. Belê, her bijî. Gelek xweş bû tu behsa Nemir Mihemed Emîn dikê bi rastî jî hunermendek hêja bû ji bo bîranînê sala notê de me koma Cûdî kasetek çêkir li cem me li Qereçox li gund Mihemed Emîn ji Qamişlo hat ji me re tomar kir aliyê teknîkî de. Ez û mamoste Nuha Diyab, hunermend Nuha Diyab û Ednan Ebû Hêco û gropek hêja bûn ji hunermendan. Xwedê bi dilovaniyê şa bike û destê te sax. Em ê niha ji fer pirsekî ji Ferhan bikim tu ji xwe amade bike stranekî ji me re bêje. Min ez bi hêvî bûm ku ku vîdeo klîpê ji me derxistibana. Nizanim klîpê derket ya na. Ez bawer im belkî heval hevalê me yê ser kontrolê belkî vê kêliyê ne amade bin. Min ji wan xwest. Min ji re nivîsî jî Xuya nakin, belkî tiştên teknîkî cem wa çêbibe ne mesele ye. Tamam, tamam. Di vir de li welêt çi kar û xebatên te di warê hunerê de hebin Ferhan? Di aliyê koma de, aliyê tiştên cor bi cor kar û xebatê te yê wisa em bêjin balkêş tiştek wisa dikarî ji me re bêjî? Kurt bê dirêj bê tu zanî. Belê. Dê mamosta di not û yekê de ma muşareka koma zêwa kir. Not û yekê de li gundê Kortapan. Ew jî me Newroz li Rojava me kir. Û jî pê de ez dibêjim piştî du sala ez ê em karê Newrozê dikir û lê dûvre 2000 bije not û çara bû. Not û sê heta not û çara ez çûme Şamê. Belê. Bû damê eskeriya min û di di eskerî de ez bûme endamê Koma Azadî li Şamê. Tara Kurda belê. Şeş heft sala ez bûma koma endamê Koma Azadî û ez û kak Haşim. Û biraziyê min Mirwan niha jî li vir Kozîna serperiştiya muzîkê dikir. Heta çend caran di eskerî de me leylî leylî nedane me me baz da çû de provatê xwe. Me lingê xwe jî ser kir. Carekê min ba xwe di dîwar gelek mezin bû. Du metr û nîv min xwe min xwe avêt û lingê min çima ji ber neçû kavo kavo. Erê wala. Ji wextê ez çûme Şamê ne hema koma azadî tenê Tlabê me yê cama wextî derketine wahid eyarê dawa ji min re dihat wahid eyar heflatê biharê can can çend caran dawet jî hebûn heta dawet min re hatin lazikiyê wa da jî ev mot û çare heta du hezara çalakiyê me hunerî hemû Şamê bû. Jê pê de berêm berêm kete va da. Erê wala. Vê vê ez silavê xwe ji endamê Koma Azadî hemû re rê dikim. Ez bavê Mizgûn û mala Dêrkê hemû silavê min ji wan re ne kar û kar û xebata wan nayê ji bîr kirin. Bi hezarê Kurdê Riknedîn pej vê Koma Azadî derketin hemû jî zimanê wan Erebî diştexilîn rihê netewiyetê û folklorê Kurdî xistine dilê wî miletê Riknedîn de. Rojine gelekî xweş bûn bi rastî. Rast me jî me jî salên heştiya me jî salên heştiya wa dema ev hewldan kir û karên hunerî baş me wê çaxê kir. Saadeta xweş. Kar û xebatê we cihê rêzê ye bêguman herêkî serboriya xwe tecrîba xwe dibêje lewma me destpêkê got mirov ronahiyê diberte ser hunerê stranbêjiya kurdî. Çiqa piçûk jî bêt serboriya min û tecrîba mirov wesa mirov dewlemend dibe temaşevan Nifşên nû yê mirov guhdar dikin jê bêguman biryara dibin û nimûna dibin. Zuhêr mamoste, hunermend, tu amade yî stranekî ji me re bêjî? Ez amade me, ez gor ku straneke rehmetî Mihemed Emîn xwestin. Belê. Ez ê strana Havîn Vaçû Bibor. ew jî Belê. spas. Ew jî di di alboma xwe nî di 83 de gotibû. Min Belê. di albomê a 2007 de got. Xwe bi rengekî din me me çêkir û Belê. me bi dengê xwe jî belav kiriye. Havîn Belê. Vaçû ez ê ji we pêşkêş bikim. Ez bi Belê. hêvî me bi dilê we. Belê. Kerem. Fermo. Havîn da çû, payîz da dû, zivistan hat, buhar pêre, gêj û dîn bû, roj bê hîn bû, sal bi sal çû, tu dibê dûr e. Havîn va çû, payîz da dû, zivistan hat, buhar pêre, gêj û dîn bû, roj bê în bû, sal bi sal çû, tu dibê dûr e. Ma nebes e, kul û keder, laş bû hestî, çerma li ser. Çend zehmet e ev evînî Har û bêder dîlê min de Ev çîçeka xemrevînî Tê xapandin vê rêkê de. Çi zehmet e ev evînî Har û bêder dîlê min de Ev çîçeka xemrevînî Tê xapandin vê rêkê de. Suzmîre da wekî rinda Dêda min her ev mizgînî. Cîhan tevde serîm geriya Êş û aqilê min firiya Dil jî canê min direviya Dikir qêrî ser min giriya Cîhan tevde serîm geriya Êş û aqilê min firiya Dil jî canê min direviya Dikir qêrîn ser min giriya Dîlim borî mûm vemêrî Gula bêdil nehat pêva. Digotinê eştere me Cîhan tevde ye ji mirine xem e. Min bawer kir, min xwe kar kir, Çavêm lê bûn çax û dema. Digotinê eştere me Dinya tevde ji mirine xem e. Min bawer kir, min xwe kar kir, Çavêm lê bûn çax û dema. Min zanî sed dilaye wekî pêlê van deryaye. Her bijî destê te sax. Bijî her bijî. Spas. Ev jî ya Sağ ol. Mihemed Emîn bî. Ev ya wî bû di albûma xwe nî 83 de gotibû. Her bijî her bijî 100,000 dilovanî li gora wî be. Seydayekî mamosteyek Husên Brahîm navê wî stranek xweska te zanî ba tiştek wisa jin te rexte heye kekê. Nizanim ji kê xwestiye nizanim. Gotibûn xwezî hûn pirsa me hûn pirsê me bixwînin yan jî bibînin. Heger ku we dît. Xweska te zanîba tiştek wisa e. Bê Lew bê semeht çiqa ez te hez dikim. ew Tê yanî tim ew li demek cem ne min xwest. ba. Tamam Erê lê te lê zanî. Baş e. erê ev stran Eger ev jî ev stran jî kevn e. Ev jî baş e. Eger derfet hebe ji mamoste Husên Brahîm re tê bêjê. Gelek spas ji bo wî te û ji bo wî hemî kesê ku em pirsê wan nabînin û li me temaşe dikin bi me re ne bi dilgermî hemî jî ser sera û ser çava hatin û û bêguman ruhê netewê, ruhê Newrozê di hundirê me hemiya de heye, bêguman bi we em jî germ dibin. Mebesta min mêvan û temaşevan. Di vir de ez ê pirsekî bikim ji te kek Zuhêr û paşê bila Ferhan amadekariya stranekî ji me re bike. Ji kîjan temenî ve gavarî te behsa heftsaliyê kir, ez dixwazim bêhtir hinek zelal bibe û welê hewl bide ku tu piçekî welê ji me re bibire, gelkî dirêj nebe. Ew taban destê te de ye hevsarê axaftinê, destê te de ye. Tê bikarê bigirî û tu bikarê berdî. Ji bo vê yekê ji kîjan temenî ve bi taybet huner, veberiqandina hunerê bi te re derket yan jî bi te re heşîn bû û tu pê hisiya, tu pê pêjindar bûyî. Ji zikmakî ve ye, fitrî qesd dê mebesta min, fitrî ye zikmakî ye yan jî zarokî ye yan jî tu mezin bî. Wek te kerem kirî ji heft salî. Tu dikarî çi ji me re bêjî ser vê babetê? Wek ku min ji te re got zane malbata me malbatek hunerî bû. Yanî merov çûkanî jî di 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 cewekî re bû tev hunermend in, muzîk bû. Evqa hunermend hatin cem me mal. Birayê min Mihemed Emîn pir mezin bû. Yanî ez karim bîn bînim ziman yanî ji weqa hunermendê ku ku pir bi nav û deng bûn wek Ebdû Elanê tê bîra min. Mesela di albûma bi Ebdû Elanê tomar kirî Mihemed Emîn. Her wiha Salah Salah Osê dihat cem me, Salah Resûl dihat cem me. Evqa hunermendê ku ku pir bi nav û deng bûn. Ê kesê ku derdiketin şahiya û daweta, ê kesê ku wekî dijî distiran jî. Mero di vî di vî cewî di radibi helbet ew ew hisê hanê ew ruhê hanê dikevit dilê mero jî di û min fêr dikir ca ez min distira ji ber wê yekê jî ew jî nerînik xweş didan me dengî xweş ka bila bistirê ka nizanim çawa bike û hêdî dî ez ji ber xwe ve yanî Mewhîba ji ba Xwedê de, ji ba Xwedê de ye çavê min. Ew demek, demek hema te çavê xwe li dinyayê vekiriye, wek gotî, wek mesela me gotî zikmakî pêva, tu derketî û tu di wê atmosfera muzîkê û muzîkjeniyê û dengbêjiyê de bî. Dîsa ez te pîroz dikim û çavtengiyê bi te dibim. Belê. Spas rehmet. Dika Her serkeftî be û em hê berhemên baştir û ji te jî û ji Ferhan Şero jî bibihîzin û hê hêz heye û hê quwet heye û derfet jî hene hûn bikarin bêtir biafirînin. Di vir de dibêjin di jiyana ez ê vê pirsê bikim ji bo ku Ferhan piştî wê ez bawer im Ferhan tu amade bî an me gotibû sira dibêjin na. Di jiyana mirov de Dibêje di jiyana mirovan de kekê Zuhêr tu mirayî. Bere min ruhim. Nara Ferhan min pirs ez ê pirsê ji Ferhan bikim ji bo em bikarin mafê kes û nexwin. Heger ku zehmet nebe. Belê her bijî ji te re keko. Di jiyana mirovan de wek dibêjin gelek Faktore yanî gelek awamil rolê dileyîzin ser mirov taybet civata me ya botanî de Ferhan. Yanî aliyê folklorî, dengbêj, stranên resen û dewlemendiyekî nenormal di herêma Botan di warê kerdoxiyan de heye rastî. Ve tu Gelo tu te çi ji va standiye? Te çi ji wa wergirtiye? Serboriyê te di vê di vê di vê di vê di vê di vê cuha heda çawa ye? Di vê cûka heda. Bandorê li te bûye jî ango an ji folklor, kelepor ango ji dengbêjên civatê tiştek wisa ser te re bûye. Ji xwe bandora folklor bêhtir ser min bûwe ji hemû tiştî. Nexasima ew ew bandora ku tu behsê dikî folklorê me yê devera Botanê. Heke Siliya, Payzoka, stranê me yê wilo giranî ev. Tesîra wan gelekî li bû gelek stranî wilo jî me ji ber kirine ji ber ku ketine dilê min de û mîjiyê min de. Stranê Seîdê Mele Xelîl û Arosa wextê Seîd Gabarî 86 de heta 2086 heta 89 li wê deverê ma ew jî giha wa wa hunermenda weke rehmetî Silokoro û Seîdî Mala Xelîl û vîca ewî jî li cem xwe zêde kirin hemû devera Botanê stran gotin û wextê got dawetê li cem di dawetê me Seîd Gabarî di dawetê me lê da rehma Xwedê lê bê gelekî stranî wilo gotin û gelekî hingî vê jî ketine dilê min de ev stranê Botanî yê herî ku ez hecê dikim mamosta. Yê devera me ya Dêrikê û Cizîra Bote û Zaxo ew gun heta behs kirin. Rola we gelekî min bû. Belê gelekî dewlemend e. Her bijî ji te. Her bijî. Ferhan em ê vê pirsê ji Zuhêr bikin ji hunermendê xwe û tu piştre ji me re amadekariya stranekê dibêjim ber çavê min ket Seydayekî mêvanekî me bavê Şîndar ez ne şaş bim gotibû Ferhan heger jê bê derfet hebe stranekî ya Cemal Se'don ji me re bêje. Vêca ev navbêna te wî de ye tu bêjî tu nebêjî ew tu dizanî. Bavê Şîndar stranekî ya rengê Cemal Se'don yan jî Cemal Se'don ji te xwestiye. Dika min li vir Belê kerem Ew jî stranê me ye ji Stuttgart e. Ha ez mixabin vê vê ebûwe he em gelkî onda kirine. Bavê filan kes û bavê bêvan kes Xwedê emir dirêj bidî û ser çava bavê şîndar. Em gelek hêvxweş im tevlîbûna te jî û ya bi sedê mêvanê me hemî jî ser sera û ser çava hatine. Nav gelek in mixabin ez hineka dibînim hineka nabînim. Di vir de Zuhêr Cemîl hunermend te ji roba te niha hinek ser hinek tişta derbas bûyî. Te ji robarê yan jî çemê kîj hunermenda xwendiye awaz û gotin. Elhan û kelîmat bêhtir teban te behsa birayê xwe kir û wek dîtir jî hineka taybet awazên ji te re çêkirine û te helbestvanê helbestvana jî anîne. Tu dikarî hinekî ji me re bêxi sûret de ku te bêhtir yê kê xwendine tu ji me re bêjî? Xwedê ez wego min got ez pir pir stranê birayê xwe ez tînim ziman ji ber ku di wê dema ku çap dikir bi rengekî ne profesyonel çêdibû zehmetî hebû ne wek ana pêşketinik çêbûyî stodyo çêbûne der çêbûne ez pir pir stranî wî ez tînim ziman. Her wiha min haka min albomeke min hazir kirî min amade kirî ji heşt stranan e. Ji wan heşt strana du stran tenê ji birayê min in ê kevin ez wan vedigerînim. Yek ji wan strana Kavil a Atlal ya ku gotinê erebî Atlal quluband wergerand bi zimanê kurdî û awaz dayê û got, Di 87 de ew strana hatî gotin. Min haka min bi rengekî nû pişkî profesyonel min hazir kiriye û inşallah bi demê nîzîk be ez ê belav bikim û ez ê pêşkêş bikim. Eger Xwedê hez kir. Wey inşallah. Wek min got berî ana jî min gelekî ji niha ke stranek a dawî min kir klîp jî ji gotin û awazê hunermend yekî navî Murad Senanî ki dengbêj e diyarî min kir. Ew stran min kir min çap kir û min kir klîp û min belav kir bi navê Nazdara min. Ev di demeke ye bi der çar me heye. Gelek nivîskar jî min ji wan stendiye wek beriyana min got Şeha Peyvan Deh helbestê wê jî min yek ji wan min stira û min kir klîp û min belav kir. A din ez nihaka di vê alboma min î a ku ez çap dikim ew jî yek ji wan ê wê ne. Deh helbestê mamoste Tengezar Mîranî jî ew jî. Her wiha helbestek jî ji bavê Gandî ew jî di nav de ye. Helbestek ji Doktor Mihemed Zenûn Xiznewî ye. û ez niha ka stranekê cuda çêdikim Doktor Feyzallah Xiznewî bi awazê xwe û bi gotinê xwe ji mir diyar kir û ji mir şandî ez ji wê jî amade dikim niha ka stodyo Ezîz Lorîn ez niha wê jî amade dikim yanî. Rastî ez ji gelek hunermendan min stendine. Wek Dildar Ismaîl jî her wiha min çend gotinê wî jî min birine. Belê. Belê. Gelek spasiya te dikim. Me temaşevanek hêja me niha berî niha pirsa wî xwend. Rêzdar Robar Ehmed dîsa ser sera û ser çava ez gelek kêfxweş im tevlîbûna te. 100% em ê te niha dîsa nivîsî bî gi pirsin werin ku ji me bên diha pirs tên diha pirs tên em pê re nagihin hemiya bibînin. Heger ku em pirsava mijûl bin bêguman hemî pirs ji hê rêzê ne û xudanê wa taybet ji hê rêzê ne. Em li ber çava re derbas dikin. Yê ku em nebînin 100% em ê dîsa wekû min ji te re got em xwe jê re ditewînin ji xudanê wa pirsa re. Lê nayê wê watê wê manê ango wê watê em piştguhê xwe dikin yan jî em wekî wek te nîşan dayî van hikûmetên herêmê na 100% na em hemî birayê hev in, em xizmeta çanda kurdî dikin û em dilxweş in û dilgerm in bi tevlîbûna we û ser sera û ser çava pirsniyete hebin tu dikarî dîsa bikî tu jî û kesên dî heger ku me dît ki me nedît jî li me bibihorin. Çimkî du mêvan hene û gelek cara wek me gotiye em pirsa re nagihin. Di vir de Ferhan ez dibêjim dora te bûne? Ferhan. Belê. Beliya te ser çava. Dika zê pirsekî ji te bikim berî ku dika kerem ke stranekî bêje ji me re. Nem. Madem dengê tembûra te hat. Dikare bikê. Na kerem ke. Ez ê ji dibistana Nemir Seîd Yûsif bendekê û dibistana Rehmetî Seîd Gabarî û Rehmetî Cemal Seedûn belgî min dît bavê Şîndar behsa straneke Cemal Seedûn kir. Rehma Xwedê li her sêka vê ez ê herekî wilo bi hev re herekî bendekê stranê wa bêjim. Belê. Derbal mixab Biraz birî darê te min Tu min êşînê hema gowa ez li cem te bim Derbal mixam biraz birî darê te min Nêşînê hema gowa ez li cem te bim. Ne şerma go ez bimrim ji derdê evîniyê. Lê min bikuje bilaz biriyê bejna te bim. Ne şerma go ez bimrim ji derdê evîniyê. Lê min bikuje bilaz biriyê bejna te bim. Ez va dewra hez dikim lê ez merekê ji kuştima. Bûme efsîrê evînê lê ti kes nabêjim çima. Bûme efsîrê evînê lê ti kes nabêjim çima. Ez va dewra hez dikim lê ez merekê kuştima. Bûme efsîrê evînê ti kes nabêjim çima. Bûme efsîrê evînê lê ti kes nabêjim çima. Dil pêşi be vîndarî ti kes bi ma nikarî Ser vî rakî vî barî dilê min tev werma Ser dilê rakî vî. barî lê dilê min tev war ma. Ez mama heya niha ti kes li ve negiha. Awirê esmera wek derdê şûrûr ma. Awirê esmera wek derdê şûrûr ma. Min heram eşq û welî gelî hemû hevala. Ez nakim behsa zeriya barinda li çav xezala. Zeriyekê wez dîtibû ji min pirs kir suala. Gota min ka dilê te ey xortê rind û delala. Min got wê tê bê qusûr ba min dil hêlaye li mala. Gencekî wez nû hatim te kirim kalê newala. Çi kesê di vîna te da wek birîndarê newala. Kul û derdê min giran in lê zeman û wext û sala. Min heram eşq û evîn gelî xortê gundiya. Ez nakim behsa keçika lê çav xezala û zeriya. Keçikê wez dîtibû pirsa dil ji min kiriya. Gota min ka dilê te min digo min malê hiştiya. Bo Xwedê çavê reş belek gund bi gund wez geriya. Sotim evîna te da min çiş halê xwe nediya. Dê negirî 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 ji malê kevoka sîpî li Kurdistanê. Xwîna xerîjên nextê canê negirî şîrînê bûkê ciwanê. Dê negirî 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 ji malê kevoka sîpî li Kurdistanê. Xwîna xerîjên nextê canê negirî şîrînê bûkê ciwanê. Xemla te anî ji dihokê, ji Sîpal û Cûdîn Kerkûkê, deste hinde kelîke gokê, gul û kulîlkê vê dêrêkê. Xemla te anî ji dihokê, ji Sîpal û Cûdîn Kerkûkê, deste hinde kelîke gokê, gul û kulîlkên vê dêrêkê. Dê negrî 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 ji Wanê, kevoka sipî li Kurdistanê. Xwîna xerîje nextê canê, negrî şîrînê bûkê ciwanê. Wey her bijî destê te sax te gelek reng di vê stranê de gotin em gelek şa bîn bi rastî. Ma min herekî bendek du bend gotin min dirêj nekir yanî. Gelek. Hecî ku tu çoyî nava baxekî de nava baxçeyekî de te ji me re qevd de gul lê rengîn çêkir û anî ber me. Te li rengên ku Zuhêr kekê Zuhêr gotî te li wan zêde kir. Her bijî ji we her duwara. Ez vir de bila kekê Zuhêr ez ê tiştekî dixwazim derbarê Newrozê de bêjim. Gelek cara van demê Newrozê de gelek gotar ser sosyal medya derdikevin derbarê Newrozê de. Gava dî jî derket yekî Swîsra min re peywendî kir, min soz dayê ku derbarê Newrozê de ez hinekî biaxivim. Em gelkî dirêj nakin ji bo me hemiya gelo agahiyên vê serdemê vê merhelê derbarê bûyera Newrozê de çi ne, ez ê hewl bidim ku wan kurt ji we re bêjim. Ez ê bêxim du beş, beşekî tê stranekî ji me re bêj û beşê dî di xilas bikim Ferhanê ji me re bêj. Dibêjin Newroz wekî ku wekû Herodot yekemîn yek ji wan kesê destpêkê ku dîrok nivîsî ji 500 saliya ji berê zayînê dibêje Diyako yan jî Diyakosê Mîdî ku hemî gelek êl û mîrekên Mîdya dane hev û yekîtiyek li dar xist û li dawiya. Û dewleta Mîdî di sala 700 ji berî zayînê damerizand, esisand. Dewleta Mîdî 700 saliya ji berî mîladê de damerizand. Ji bo vê yekê ji berî zayînê bêguman. Û piştî ketina împaratoriya Mîdî wekî dibêjin di 550ya de ji berî zayînê bi destê Farisan dagirkerên hovane dîroka me ya ji Mîdiya û ya ji berî Mîdiya hemî bin destê xwe kirin û çi derew û xapînok danîn pêşiya me û ew qencî û zanistî bûye kirin milkên xwe. Û di vê serdema me de, di vê merhela me de, di vê serdemê de gelek dîroknivîs û lêkolînerên hêja hewl didin vê dîroka hev vekolin û tiştên nû vê dîroka çewt va jî şaş hatî nivîsandin rastiyê ji nav derxin. Bêguman karekî gelekî zehmet e û gelekî qurs e. Û lê dîsa jî bizavê dikin wekî em di vir de bêjin navên gelekî hilbijartî hene wekî Doktor Ehmed Xelîl yan jî Sozdarê Mîdî pirtokên yê wî hene ser vê ser vê bawet babeta gelekî girîng û Doktor Mehdî Kakayî û gelek dîroknivîsên Kurda li başûrên Kurdistanê. Fe ji bo vê yekê vê bizavê gelekî dikin da ku çîroka Kawa û Ezdehak û rastiya Newrozê ji me re bidine xuyakirin. Ango dîroka miletên Kurd û baw û bapîrên wan. Li vir ez ê bisekinim, piştî stranê ez ê li Kawa û çîroka Kawa vegerim. Kerem ke stranekî ji me re tu bikarî bêjî em ê gelek şa bin. Kî di rêzê de ye? Ez bêjim yanî. Bêguman tu yî. Ferhan berî niha got tu yî. Çavê min. Çavê min. Baş e. Ez ê ev strana xwe jî ji we re pêşkêş bikim. Belê. Navê stranê Buhara Şêrîn ji gotinê Şeha Peyvan û her wiha ji awazê birayê min Welîd Cemîl û me çap kiribû li stûdyo Şiyar Xemgîn. Ez ê ji we re pêşkêş bikim. Her bijî. Şiyar jî li va herêma ye, ez bî nêzîk me ye. Buhara şêrîn koçî xemgîn e, kulî kulon dike eştê barîn e. Buhara şêrîn koçî xemgîn e, kulî kulon dike eştê barîn e. Xunav li ser bela xwîna sotê reşîn e. Xwe Newroz hat ew jî xwe reş xemlîn e. Xunav li ser bela xwîna sotê reşîn e. Xwe Newroz hat ew jî xwe reş xemlîn e. Dîsa demek hat şîn û girîn e. Jiyana Kurdan qîrî û nalîn e. Dîsa demek hat şîn û girîn e. Jiyana Kurdan qîrî û nalîn e. Buhara şêrîn boçî xemgîn e. Heya kengî ev derd bimîne, dilê dayika kurd û birîne. Heya kengî ev derd bimîne, dilê dayika kurd û birîne. Berxwedana gel serî qet natewîne û ev helbest hest û ramana dinexşîne. Berxwedana gel. Serî qet natewîne û ev helbest hest û ramanan dineqişîne. Text û tifingê hevre dicivîne, kulê sor li ser çiya diweşîne. Text û tifingê hevre dicivîne, kulê sor li ser çiya diweşîne. Bihara şîrîn boçî tu xemgîn e. Dîrok û mafê hûn ava tîne, heyfa sala jî xwe divegerîne. Dîrok û mafê hûn ava tîne, heyfa sala jî xwe divegerîne. Armanca me Kurdan hembêza la rengîn e. Kurdistan xaka pîroz û zêrîn e. Armanca me Kurdan hembêza la rengîn e. Kurdistan xaka pîroz û zêrîn e. Bûka cîhanê îro lawîn e. Newroz û şahî eşq û evîn e. Bûka cîhanê îro lawîn e. Newroz û şahî eşq û evîn e. Bihara şîrîn boçî tu xemgîn e. Her bijî ji te re deng destê te sax û dengê te di dinyayê be. Mijara me jî Newrozê ye. Ez ê li vir çîroka Kawa û û Dehak li gorî destxistinên vê merhelê, vê serdemê ji bêjim bi kurtasî dibêjin 550 ji berî piştî ji berî zayînê împeratoriya Mîdya û qeralê wê Ezdehak yanî Estiyak Hinek dibêjin Ezdehak û Estiyak hatin ser textên desthilatdarî hat avêtin û kirine zîndanê bi destê kê? Bi destê yekî ji malê hundirê malê dibêjinê Harbak. Yekî mirovê wî ew serleşkerê serleşkerê leşkerê Mîdî bû. Bi alîkarî Koreş yê ku neviyê Estiyak kurê Amanda an jî Manda alîkariya Koreş kir da ku textê desthilatdariyê ji Ezdehak bisînin. Ji bo vê yekê dibêjin hinek jê, hinek lêkolîner dibêjin ez Kawa ew harbak e yê ku xiyanet û bêbextî bi miletê xwe yê Mîdî re kirî. Ew e çingî rola wî gelek mezin bî da ku ew e Kawa û hinek jî dibêjin na Kawa Koreş, Korş e yan jî Korş belê Korşê Farisî ye. Hin dibêjin ew e hin dibêjin hîn tam zelal nebîye wek me gotî lêkolîner û dîrokzan li vê meselê dişopînin da ku rastiya vê mijarê derxin holê. Piştî destê textê desthilatdariyê dikeve destê farisan, faris tiştekî nû nakin. Tenê ser kursî dirûnin her tiştê împeratoriya Mîdî, dewleta Mîdî ji zanistiyê, ji kultur, ji zanistiya avakirinê, ji ilm û zanîna wî wextî her tiştî dikine milkê kê? Navê Mîdiya ser a dikin dibe milkê farisên Exmînî. Dibe milkê farisên Exmînî. Wî çaxî jî Xiyaneta di nava me Kurda de bi rêberiya bi rêberiya Harbak bêguman heşîn bû, heta îro jî em wî derdî dikişînin. Bi ced vê çîrok gelkî dirêj e, ez dixwazim kurtasî ji we re got, di her tiştê me bûne milk û malê farisan, heta nîvê zimanê farisan jî, rast e em ji malbatekî ne, nîvê zimanê wan jî yê me ye. Her tiştê me bû milk û malê Farisên Exmînî. Ji bo vê yekê wekû tê zanîn 21ê Adarê sê tişta da digihê hev. Di gorî rojnameya Someriya yekê Nîsanê ew e destpêka biharê. Roja ku roj û şev wek hev lê tên û û dibe dema çandiniyê, çandinî zîraetê û û û û dinya jî ne germ ne sar ji wextê çandiniyê ye û diyaneta Zeredeşt Zer Êzidî Kurdên Êzidî jî eynê wê dibêje çarşema yekê ji ji destpêka Nîsanê ew e roja destpêka biharê destpêka sala nû ew jî heye û û li gorî me jî gorî serdema dîtir gorî merahilê vê dawiyê serdemê vê dawiyê jî 21ê Adarê ew e ew e cejna Newrozê. Li gorî Someriya destpêka Nîsanê ye û gorî her sê li vir digihên hev. 21ê Adarê em ji bîr nekin Diyaneta Mîthraî de Mîthraî ya ku 1400 sala ji berî zayînê yan ya Horiya ya Mîtaniya diyanetekî pîroziya tavê û ronahiyê digirtin. Ji bo wê yekê jî ji wî çaxî piştî wê dibû bîr her sal 21ê Adarê roja xwedêdana dayikbûna Mîtra bi agirvêxistinê û kêf û şahiyan tên pîrozkirin. Çîrok gelkî dirêj e, min ser hev de da ez hêvî me ku me mefayek jê girtibê û feydeyek dabê hev. Gelek spas ji bo we û gelek tişt hatine di vê vê babetê de min negotin ez naxwazim zêde bikim ji bo sis nebin. Kê ji me re niha amade ye stranekî bêje? Ez dorê Şayet te stranê vîdeo jî da xistine na. Carê bîne bîra me em em ji bîra dikin. Biborin. Kerem ke. Fermo. Mamosta tê stranê tê vîdeoklîp nezilê ne yan em live bizin? Heger ku hevalê me heger strana Zozan amade bê ji me re Hûn biweşînin baş e. Niha ji min re nivîsîn. Hevalê me Ez bi wî halê perîşan im. Dîsa ez bi qurban feda dikim ji bo te ruh û can. Şev û rojê me bûn tarî. Şev û rojê me bûn tarî. Xewre viya çavê min şiyar e. Were ser min dilê min derman ke ji ber evîna te dinalim. Hêviya min nema dinya bê te ji bo min xir û xalî. Way destê we her duwa sax wîn her bijîn. Sax. Rastî ez ê vegerim Ferhan û paşê jî te em birin zemanê serdemekî kevnar kekê Zuhêr. Ferhan tu strana ku te gotî çingî te dest pê kir strana te. Ev stran te çawa daye hev û ev stran ez neşaşim te projeyekî te heye tu bêxê klîp. Tiştek wisa heye. Karî çi ser strana xwe bêje. Bes berî ku ez biştexlim cim min deng qut dibû, li cima qut dibû. Cem min jî qut dibî, rex min jî qut dibî belê. Li cim pê temaşevana qut dibû, wala gelekî qut dibû. Her du vîdeoklîp cim qut dibû. Belê. Belê kerem. Mamosta ev stran te dî te pirs kir te got rola Botanê stranê Botanî ser te heye min got erê gelekî ser me heye. Û carekî te te ev stran got û min got vê stranê bide min. Belê. Belê ev stran peyv û awazê te ne û bi rastî gelekî kêfa min jê re hat. Û xwe du sal û 2017 de min xilas kiriye. Lê hîn gîva heta weke niha zirûfin çêbûn bice min got bira bimêne hema kengî werê weke dibêje weke koçerakî heçku heçku folklor e. Tu kengî dabeş bikî wê cihê xwe bigirê. Û meqtaa ewil gotinek heye Perça ewil ez dixwazim gotinek hebe ez bixeyrênim û ekîd ez ê ez ê klîbê ji jêr çêkim û ez gelek spasiya te dikim ser vê stranê. Di xizmetê xizmeta bindariya hunerê Kurdî de ne hunermendê hêja û çi bê ser milê me jî em bêguman texsîr nakin. Em ê kêmasiyê nexinê û hêviyê serketinê ji te re dixwazim rojekê em klîb bibînin stran gelekî baş derkete tomarkirina wê jî baş derketiye te re. Saet xweş. Kekê Zuhêr em vegerin li rex te. Bi rastî te em vegerandin serdemekî gelekî gelekî melûl û xweş jî. Hem melûl e hem jî xweş e û temaşevanê ku tu nas dikirîn wê serdemê de jî geleka hestên xwe anîn ziman. Gelekî behsê kirin yanî. Tu çi dibêjê ser vê stranê? Ya te ye çawa bî wê wextî dikarî ji me re welê bi kurt bînê bînê holê, bînê meydanê. Bi rastî ev gava ku me alboma xwe û Merwan Sebrî me dagirt, me temam kir dawiya sala 1993 de bû. Te dît teknîk wilo ew ew teknîka pir û xurt tune bû. Mero çawa distira wilo jî digirtin. Cara yekemîn ku mîkserek anîbû jêr digotin dengê Dîlma ji Amûdê Şêx Munteser mîkserek wilo biçûk anîbû. Normal gerek gava ku me me kasêt û stran me me kasêt dadigirtin. Dêkek mitanîn ji cê tescîlata û û cihazê dawet hebû û dadgirtin. Lê ev cara yekemîn bû ku wilo mîksek wilo biçûçik hebû. Me li ser wê dagirt û her wiha jî vîdeo dihat kişandin. Li dawiya albomê me xilas kir, min du stran jî got mewalek û stran. Ev mewal jî ji min ji devê hunermendê nemir Şiyar min bihîstibû û min pêşkêş kir. Me ji xwe re wilo dagirtibû yanî. Belê. Her bijî. Rojna xweş bûn bi rastî. Gelekî spas. Saeta te xweş. Ez dîsa te pîroz dikim te jî û Ferhan jî. Mewal bi kurdî beste ye. Beste. Ne peste, beste. Belê. Ji bo agahdariyê û ez ê çingî we du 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 tişt got biborin Ez dikixim min haziriyê xwe stranekî Newrozê kiribû lê kixga vê bandora koronayê xilas nebîme ez ê ji we re wê strana Newrozê wekî helbest bixwînim. Biborin. Ez ê wekî helbest bixwînim. Hêvî me ku xweşiya we bê em hinekî mafê Newrozê bidinê. Li vir jî me behsa cejna Someriya kir. Someriya ya ku di yekê Nîsanê de navê wê di dema Someriya de Ekîtî bî û va demê dawiyê bêjinê Ekîto. Tenê ji bo agahdariyê. Sera Newrozê hilat, vaye roja pîroz hat. Vekirin çavên xewê rengîn e cejna felat. Ketine cenga jînê şahiyên çerxa welat. Newroz eva Newroz hat ey kesên xwedan viyan. Êgir gurkin vê şevê şa bin bi pîroziyan. Ji diya kora aferîn ey rêberên hemdemîn Ji diya kora aferîn bîrawerên hemdemîn Rêberiya kêşewan hildan alav û mizgîn. Ava kirin şanên wan, ser bilind bûne bengîn. Newroz e va Newroz hat, ey kesên xudan viyan. Êgir gurkin vê şevê û şa bin bi pîroziyan. Jiyana giran buha kirin qelemê vê rê. Nedan bi perî û nazikan û ne ferişteyên dinê. Pak rewanên evînê, bûn dilêrên tezînê. Newroz e va Newroz hat, kesên Kurdistan viyan. Êgir gurkin vê şevê, şa bin bi pîroziyan. Seyrangehên me vebîn makîne pêşane bîn. Seyrangehên me vebîn makîne pêşane bîn. Xeml û bêhna jîngehê ji rewş û rengên we bîn. Govend û dîlan û ken Dilê pîrekal vebî, dilê pîrekal vebî. Newroz e va Newroz hat, ey kesên xwedan viyan. Êgir gurkin vê şevê, şa bin bi pîroziyan. Her bijî. Bijî. Her bijî. Gelek spas. Dixwazim tişkî stranekî bêjî lê mixabin hew dixedê gezgelkî daxivim kixik tê. Kixikî jî ev çar heyve min re gelek temaşevan pê dizanin bandora korona ye. Belê Kak Zubêr vê dê pirsek xwe tînê meydanê. Dibe derbarê berhema te ya dawî de Gelo tiştek kîj hunermenda alîkariya te kiriye? Nizanim te behsa klîbekî kir, CD-yekê kir, tiştekî kir. Gelo tiştek helbest û awazê kî ne te çawa berhem çêkiriye? Gelo klîp e çi bûye nizanim nema di bîra min tê. Stran, strana dawî min stranekê çêkir bi navê Nazdara min. Hunermend yek ji serê serxetê ji hunermendê me navê wî Murad Senanîk e. Demakê baş li Amûdê jî dijî û têkelî baş bi koma orkeş hebû, çend stranê wî jî hatine gotin. Her wiha ev stran diyarî min kir û min çap kir li stûdyo Ezîz Lorîn û me kir vîdyoklîp, vîdyo Şîraz birayê Hêja Nayif vê kedehan rabû. Û berî dor çar meha heyî me belav kiriye stran. Stran nazdara min de were. Her bijî. Me dîmenê wê jî me li vir li Elmanya me girt. Me li Dortmundê, li bajarê min ê Gozlê min, li Dortmundê me girtiye. Belê. Belê. Gelekî baş e. Saeta te xweş, keda te hêja ye û pîroz be. Ferhan vir dema dawî de karê te yê hunerî hebûn. Çi ber te ser çi xebat dikir? Ser çi berhema te tu dixebitî? Teqrîban bêje şeş stran ma min xilas kirine û bes ew dibêje min çendek ji ser sosyal medya re Facebook û wana min neşir kirine lê heta niha êdî jî min hiştine yanî wek ew strana niha me dîtî zozan zozan ew me got heta klîpê re xilas bibe em ê daşî cumhurê xwe bikin. Belê, Û çima straneke ser dayikê jî min çêkiribû dîsa min ser Facebookê wezean û gotinê min gote te gotina ji min re deyne û lehin min çêkir û me li cem Tariq Tariq Mîrzo hinkî stûdyoya înakê Libnanê bû. Belê. Û Fîraz Huseynî navî ji bîram çûbû ew wî maestrin jê re çêkir. Belê. Û strana di heşte dikim ez ew jî me xilas kiriye û ya Ednan Bavê Hêco lehn û awaz û me gotin lê zêde kin hevalê me şair Ferhan Keleş. Yani şeş stran hene hazir in Xwedê hez ke hema derfet çê bibe ez ê wana tomar bikim. Gelek baş e. Ez te pîroz dikim bavê Rêbaz, hunermendê hêja. Li vir kesê bêje berhemê me heye, gi nesîbê me çêbe, em hev ra bimînin, sala bê em ê te bînin, miletê vî mafî ji te bixwaze. Bêje ka û berhema te ji me re gotî. Vê tu lezê bikî û vî berhemî derxî. Vê tu tomar bikî. Baş e, saeta te xweş. Heger ku stran ama ez gava dî di klîpa Kekê Zuhêr de me Welîd dît, silavê germ ji bo hunermendê hêja û xwediyê tiliyên sivik û hestê nazik Welîd Cemîl gelek silavê min jê re hene, hunermend bi te re birayê te û sazvanê te bim. Silav û rêz ji bo wî Welîd. Spas. Go klîp amade bin hin ji me re deyn baş e. Hevalê me yê kontrolê. Heger ne amade bin. Nazdara min de were, de were, dilê veke û bênere. Nazdara min de were, de were, dilê veke û bênere. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Nazdara min de were, de were, dilê veke û bênere. Nazdara min de were, de were, dilê veke û bênere. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Tu ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Nazara min esmer e, esmer e, li navê çavên ber e. Nazara min esmer e, esmer e, li nav zêrîna dîlber e. Gama ez wê nabînim, bawer ke ez xar û dînim. Gama ez wê nabînim, bawer ke ez har û dînim. Nazdara min esmer e, esmer e, li nav keça dîlber e. Nazdara min esmer e, esmer e, li nav zeriya dîlber e. Gama ez wê nabînim, bawer ke ez xar û dînim. Gava ez wê nabînim, bawer ke ez xar û dînim. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Gava ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Gava ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Nazdara min çavreş e, çavreş e, çiqas kenê wê xweş e. Gama ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Gava ber mir dimeşe, yar evîna te xweş e. Nazara min de were, de were, dilê veke û bînere. Nazara min de were, de were, dilê veke û bînere. Ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Tê ji dil dernakevî, ne bi roj û ne bi şev e. Wey her bijî destê te sax be tim xudanên aferînên nû bî û berhemên nû bî tu jî û ez vê hîviyê ji Ferhan jî dikim ku hingî hunerê hûn her du jî û hemî jî hunerê kurdî paşgoyê xwe nekin û him tim tiştê nû biafirînin ta ku em hunerê xwe dewlemend bikin. Vir berî çend deqe rêzdar hêja Ekrem Sitî got Dibêje xwezî me guftugoyek li ser asta hunerê kurdî bikira. Stran ser mistewa nîqaşek ser hunerê kurdî bihata kirin. Ez dibêm incex gelek spas ji bo xwesteka te û ji bo projeya te jî di şevekî wisa de di stranbêjiyê de di nava gotinê û axaftinê hunermendên mêvan de em wek me berî niha jî gotî di nava serboriyê wan re tecrîbê wan re em dersan û ji xwe re xala jê digirin her yek ji çi çawa çêbûye û çawa serpêhatiya wî serpêhatiyê ku tê re derbas bûyî û gihayî û encamê ku dayîn û verêja hunerî ya ku dayî ango intaja hunerî ya ku dayî mirov van dersa jê bigire û tişta te gotî jî şev in û civatin taybet jê re divê. Gelek spas bo wî proje ya te û dîtina te rêzdar Ekrem. Di vir de Ferhan tê xwe amade bikî ji bo stranekî lê berî ku pirsa dîtina te kek Zuhêr tu dîtina te ez ne şaş bi pirsa berî vê miş Ferhan dibêjim belkî min ji te kiribû ez ne şaş bim. Dîtina te çi ji hunermendên Kurd tê xwestin û çi giring e da ku hunerê ji bo ku hunerê Kurdî pêş bêxin. Di vê serdemê de çi ji hunermenda tê xwestin û çi giring e ku bikin, çi dirorî ye ku bikin da ku hunerê Kurdî pêş va bibin. Bêhtir pêş bikeve. Bigihe astekî Kurdistanî ji herêmî derkeve yan jî belkî ji herêmî derketbe ez şaş im. Bigihe astekî cîhanî ez bêtir zelal bikim. Kerem bike. Fermû. Bi rastî ev pirs gelekî Girîng e, dikare firohê wê gelekî hene. Em li welatekî dijîn divê mero cê xwe jî bigire di vî miletî di nav vî welatî de zimanek cuda ye, kulturek cuda ye. Divê tu êş û elema xwe jî tu pêş pêşkêşî vî miletî bike ku karibe tişkî bo te jî bike. An tu ji bo çi tu hatî vê dekê. Divê tu tişkî bike. Ji ber wê yekê jî ez di demê salê vê dawiyê de gelekî gelekî min têkeliyê xwe bi bi Elmanan kiriye. Her wiha ez konsertê min çêbûne. Konsert wek Merkez Seqafî li Dortmundê bi xwe pê re bûn. Lê heyf û mixabin ez dibêjim heyf û mixabin miletê me piştgirtiya me nakin. Bi çi rengî? Yanî em dibêjin ha ew konserta ku min çêkir, me haziriya xwe kiribû ku ez pir stranê xwe ez pêşkêş bikim bi kurdî ez bêjim. Lê ez konsert gava çêbû li radyoya Elmanî gotin, di cerîda de hatî gotin, Elman bi xwe pê re bûn, yanî ew tîketa û dera belav kirin. Min hewl da ku ez reklamekî pir baş ez bê pêşkêş bikim nav miletê xwe. Miletê ku hatin li min guhdar kirin pirê wan Elman bûn û her wiha Ereb bûn. Ez mecbûr bûm ku ez bi Erebî bistirêm ji bo vî miletê ku hatî li min temaşe dike. Kurdê me belkî deh kes hatin nehatin. Yanî reklamek pir baş çêkiribûn jî. Em yanî miletê me gerek piştgirtiya me bikin heta ku em gavna xweşik bavêjin. Ev yek. A di dua daxwaziyê milet ji hunermenda gelek heye. Dixwazin hunermend her tiştî bikin lê ne alîkarê pê re. Yanî ez bêjim niha evqa keda ku ez çêdikim hemû ji keda min tenê ye. Kes alîkariyê bi min re nake. Yanî gava stranê çêdikim ez pera didim stûdyo. Gava ez stranekê çêdikim meselen ez gotina bînim ez mecbûr im bidim. Vîdeo klîp ez çêdikim ez mecbûr im ez bidim. Heta belavkirina wê got bişînî ji televîzyona rê û dawa pera li te bike. Fam dike cawê. Mixabin belê Yani belê belê. evqa zehmetî em dikişînin. Evqa zehmetî em dikişînin û gor wilo jî em didin. Gor wilo jî em kar û xebata xwe jî dikin. Ji bo mero piçkî bi xwe dihisi mero karekê kir ji bo milletê xwe. Ne ji bo şehretekê, got bi şehretê bigeriya me mero ez ji xwe karekê dî bikim. Te fehm kir. Yanî gelek tişt hene mero kar bîne ziman. Ji ber wê yekê jî ez kar û xebata xwe nî muzîkê ez her berdewam dikim. Ew jî wek nexweşîke di laşê mero de yê. Muzîk gava ku mero dûr dikeve mero bi xwe nahese mero ew e. Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me bi rastî her hunermendekî çiqas çiqas jê bê got tişkî pêşkêş bike û tiştine nû pêşkêş bike. Yanî bi taybet yê wî bin tiştine ku folklorê û kulturê kurdî zêde bibe. Her wiha em yanî ez bi hêvî me ez bi hêvî me ku qesî pêşketin çêbibe di nav me de. û her wiha yanî pêşketin çê dibe yanî ji ber ku miletê me pişkî fêr bûye pişkî têkeliya xwe bi Ewropiyar dikin yanî gavna baş me avêtiye di vê demê de bi rastî jî wilo ye. Her bijî. Spas bo her kesê ku kar û xebatekê dike bi çi rengî be. Gelek gelek baş bû saeta te xweş. Di vir de te bersiva pirsekî min ya dîtir da Ew jî min digot çi astengî li pêşberî hunerê kurdî heye û nahêle bêhtir hunermend û hunerê hunermend aferîna bikin û hunerê ber û astekî bilindtir bibin. Te bersiva wê da, bêguman ev derdê hemî kesî ye ne derdê te tune ye, derdê 99 û xiştik li ber 95ê dî jî. Incex şansê di duya siya heye wek loto yê dîtir jî hemî êxsîr û belengaz û îro karê xwe bikin na heq bihayê nanê zarokê xwe ew ê ji mala xwe ji pariyê xwe ê bidê hev paş da bixê da ku bikare pê klîpekî pê tomarkî stranekî çê bikê ev derd û êşê hunera kurdî ye mixabin û sed mixabin û hezar cara mixabin jî spas ji bo te Ferhan em dengê te bibihîzin. Ji kerema te hunermendê hêja stranekî ji me re bêje. Hingî behsa devera me kir ez strana wilo bêjim. Baş e tu bêje bêguman em ê gelek kêfxweş in. Tu çi bêjê xweş e? Tu çend çi bêjê xweş e? Deqa dê min. Sağ bê. Dîsa ez malekê kurt bêjim. Bermalay bavê Evdalê Xwedê re bûrî silav nekir lo lo. Ez ê nizanim biçûk bû xeşîm bû tifal bû ji xwe fêm nekir lê. Ez ê nizanim ji maleka mezin bû vê kuva vê sibekê ku barîka xwe li min kir lê. Te nazdarê Asyayê gundî cîranayê xulam û xizmetkarê. Jiyana zê her me digaviya awa go Seîdê Mele Xelîl te pirsek ji min kiribû û stranê wan got me ez serewze me çend benda jê bêjim. Tu azad î. Malê û me malê Heylal min me malê Befranê zozanê Gewrê çav xezalê Me malê û me malê û heylal min me malê Befranê zozanê Gewrê çav nelmalê Keçik şûn dîlanê Helal min me malê Lawkaşa beştanê Gewrê bav nelmalê Baba navê Zîze Daylê bav nelmalê Baba navê Zîze Gewrê bav nelmalê Efrar gorê Zîze Hayla min memalê Geç ku çûn dîlanê Heyla min memalê Nagadan bertîla Vewrê bav nelmalê Min dîlan kir, te dîlan kir, lê lê dînê dîna min. Min dîlan kir, te dîlan kir, ber xêr û sor bila min. Nêgiya çinî, penc bil bar kir, lê lê dînê dîna min. Me hev re soz û peyman kir, ber xêr û sor bila min. Çûme mêrgê mêrga şilo lê lê dînê dîna min. Çûme mêrgê mêrga şilo ber xêr û sor bila min. Migiya çînî tekîr milo lê lê dînê dîna min. Min zêrek dî çarçe milo ber xêr û sor bila min. Mêşyarê ra dabû kilo lê lê dînê dîna min. Têra çavê reş nekilo ber xêr û sor bila min. Çavek kîlkî yek mawilo lê lê dînê dîna min. Çavek kîlkî yek mawilo ber xêr û sor bila min. Gelek spas. Xweyê her bijî. Her bijî ji te re bi rastî Bijî Ferhan. Erê. Gelek spas bû kek Zubêr Zohêr bibore. Rastî te em birin zarokiyê dema ku paleyê jin û mêra das û qeynax davetin ber hev. Belê belê. Rast e. Ev Ev ji ber Seîdê Mele Xelîl keleporê ke belê mana neyê Seîd in, Seîd jî ji keleporê koçera digot. Belê, rast e. Gelekî gelekî dewlemend e. Niha mirov lêkolînê lê bike heta bi dehê sala tu nikarî wê wê keleporî yê aliyê strana de wî folklorê dewlemend bidê hev. Wa strana bidê hev. Her stranek ji va wek got ji xwe boyerekê wê heye û govendekî ya wê taybet heye. Sêgavî ye, daweta giran e, daweta qulinga ye, nizanim a çi ye. Mixabin gelek ji wa serwenda jî bûne. Yanî nifşek radibe nifşê dî va strana camêrê wek te dibêje gelekî mirov pê şa dibe rastî. Yanî demekê dî nifşek dî were ev stranê yek carê bin ax bibin. Mixabin û mixabin em bi wa mane. Dîroka me bi wa strana û ji xeyrî wa ji bilî wa dewlemend e. Yê ku me niha behsa me behsa zemanê Sûmeriyan kir û û heta ku tu were Mîtaniya û nizanim kû dê tu bigihê serdema Sasaniya wan tişta lêkolînek di vê babetê de ez dixwazim tiştekî bêjim me behsa va mesela kir gelek gelek rêz û silav ji bo Doktor Mehmûd Ebbas û lêkolînê wî ser edebiyata kurdî û felsefe û evên kurdî yê ku ji berî îslamê heta piştî îslamê û dema Sasanî û pêva tê. Gelekî tiştekî balkêş didê me ser vê babetê. Heger stran bin, heger di aliyê felsefî bin, heger aliyê çi tişt bê, bi rastî jî lêkolînvanên wisa wekî berê niha me gotî yê ku dîrokî mirov xwe ji wan re ditewîne, mirov xwe dibe erdê. Her bijî û Xwedê hêz û quwetê bidê we û bidê we hunermenda jî. Gelek spas. Gelek spas, spas. Ba Kekê Zuhêr pirsek ji te re vê dê. Gelo çi mercê çi me ez ê vê pirsê ji we her dua bikin û em ê du stran bêjin ji bo dema me jî bero dawî hêdî hêdî diçe. Em ê vê pirsê bikin û em ê strana herkê we du stranekî ji me re bêje. Em ê pênc deqa jî ji wa jî bisînin bêguman. Gelo çi merc e ku mirov merc e ku mirov musîkê şert e ango mirov muzîkê bixwîne heta mirov bibe hunermend yek bibe hunermend yan jî yan jî aferîn îbda ne bi xwendinê ye ne bi xwendinê va girêda ye ango lê lê belê bi guhêz ango bi xeyal û hestan va girêda ye. Ango hestan va girêda. Tu çi dibêjî ser vê babetê? Kî ba? Kekê Zuhêr. Têgihiştî? Belê, pirsa te me gihiştê me. Nayê spas sax be. Niha muzîk bi taybet ruh e. Muzîk ruh e. Te got mewhîbe te tune be, tu çiqasî tu bixwînî jî ê min nerîna min de ha nerîna min de tu dibe wek aletekê yanî niha cudahî naqeba aleteke weteriyê û aleta orgeyê meselen. Org tu ruhê hunermend tu nikare bide tu bike neke. Ji ber ku aletek hatî sanandin hatî çêkirin ew deng dide te. Lê aleta weterî tu kare ruhê xwe tu derbas bike. Tu li ber ket yanî gava ku hunermend mewhîba wî hebe gelekî ew a muhim ew e. Gava ku bixwîne ho qesî xurttir dibe. Lê ema ku mewhîba wî tune bû bes bixwîne Ê min nizanim nerîna min kêmasî heye. Ew kêmasî heye. Yanî huner cuda ye. Huner cuda ye. Hunera muzîkê ew cuda ye. Temsîl ew jî her tu her bixwîn lê got tu nikare îbda bike tu tu hisê xwe derbas bike. Tu rengekî mesela tu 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 xwe bike çawa ji te re bêjim kêfxweş. Tu rengekî tu xwe bigirîne tu pê biesir. Tu rengekî wilo ku ew ruhê hanê bi te re tune be zehmet e tu tu karibe bide. Bixwîn heta tu bê bes. Bi çi karî be? Tu çi karî bike? Karê berber, karê tu çi karî bike? Got ew ruhê hanê li cem te tune be fêr bi 100 salî bixwîn. Erê te bibe lê ne ew xurtbûna hane. Ruh esir ruh e. Nerîna min de mewhîbe ye esir ruh e. Kerem Eynê wê. Ferhan dîtina te ser vê meselê çi vê mijarê çi bî? Yanî şertê mirov hunermend vê bixwîne heta bibe hunermend angî an jî xeyalê û hest û guhêzê vegirê. Belê kerem ke. Xeyal û hest û ruh e mamoste. Xwendin baş e di her tiştî ve hemû alî ve xwendin hema herî baş e. Lê di aliyê hunerê de di meyzênên ha exlebî stranê me gotî hemû folklorî bûn. Yê ku yê ku çêkirî jî ne xwendîn dîtine û ne nota xwendiye û ne tiştek û hezarê strana jî hene yê ku mirov bere digirî. Xwendin baş e ku ho yek bixwînî va strana dîsa nefsa wî rihî lê pêş bixê heke aleta bixê tê de heke bikê hermonî lê weke me gotî û te jî gotî û kekê Zihêr jî gotî serê her tiştî riha û ehsasa û xeyal e. Heta mo karibê Li gorî stranê Ha. Belê. Li gorî gotinê we her du mirov karibê bigihê encamekî, netîceyekî ino ji ber ku Bêguman xwendin astên astên zanistiyê kûr dike. Bêguman. Û rêk û pêkê rêk û pêk ango usûl û zagon, qanûnên danîn ber çavê mirov û huner danîn pêşiya hunermend. Rast e. Wisa ye ne? Yanî xwendin hêle astên zanistiyê kûr bibin û rêk û pêk usûl û qanûnên li pêşiya mirova deynin. Belê, dika stranekî yê kekê Zihêr tu ji me re stranekî bêjî, Ferhang berî te got. Belê, ez ê vê stranê jî amade me çavê. Ev stran navê te xweş e Dîlber ji gotinê nivîskarê hêja Turçîn Reşwanî ye û ji awazê rehmetiyê birayê min e. Min jî di alboma di 2007 de jî pêşkêş kiriye. Ez ê ji we re pêşkêş bikim. Bi hêvî min bi dilê we be. Her bijî. Kerem kir. Navê te xweş e Dîlber Gulav û mey û ember Navê te xweş e Dîlber Gulav û mey û ember Şerab û gul û sosin Şerab û ava kewser Allah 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 Allahu Ekber Avê te gul û nesrîn Roj û dirêj û perwîn Navê te gul û nesrîn Roj û dirêj û perwîn Xanim û naz û mizgîn Çeleng û qenc û zîwer Allah Allah. Allah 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 Allahu Ekber. Avê te sêb û gulyaz Sîpan û sîm û awaz Navê te sêb û gulyaz Sîpan û sîm û awaz Newroz û al û şehnaz Dur û yaqût û mermer Allah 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 Allahu Ekber. Navê te xweş e Yasmîn Zozan û heyv û evîn Navê te xweş e Yasmîn Zozan û heyv û evîn Bêgorî te Turkî zêr û mircan û gewher Allah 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 Allahu Ekber. Ez jî dibêjim bi Xwedayê mezin te xweş kir. Ez jî bi Kurdî dibêjim bi Xwedayê mezin te xweş kir. Saet xweş. Rastî vê êvarê te û Ferhan em gelek gelek şa kirin û gelek dewlemend kirin hunerê xwe yê xweş û dengên xwe yê xweş û awazên xwe yê xweş. Ez ê li vir pirsekî ji Ferhan bikim û stranekî jê bixwazim. Ferhan ji êvarê heta niha em gelekî wisa fermî çine hev, resmî çine hev. Gelo di tiştekî di jiyana te de, di karê hunerî de carna tu ketî delîvên şermê û ken de? Te ji min fêm kir an na? Heger pirs te giran be ez nakim. Belê belê. Yani yani sıtfek wilo xweş te re çûbê ihrac bê heke kenî bê. Aliyê şermê û ken derket bê belê. Tu bikarî ji me re kurt bikî. Carekê ez dibêjim kurê birayê min 93 ya de xericî bû, 92 ya de xericî bû, mihendizê ziraî bû. Ew hevalê xwe bi hev re xericî bûn, li mal bû. Êce got em daweta hevalê min e li Qamişlo dixwazim tu min re werî, tu Ehmed û kurê xwe min e. Min got ser çavan em ê em ê bi te re werin. Em çûn daweta û dawet li mel'eba Qamişlo bû û rewşa û govend geraya û rojeke havînê ya hewake xweş tê nevê û bi haşê xwe lê dida hunermend bi haşê xwe hingî ew dawet lê dida. Berî ev org mor nebûn hema cîhaz û biziq navê çi ye cas û biziq tenê hebûn. Bêje tu nebê kurê birayê min diçê dibêje zavê wela amê min jî distirêne. Biraziyê min dibêje zavê wela amê min jî distirêne. Û berî hingî kurxaltî kî zavê dibêje ez ê bistirênim nahêlim bistirêne. Divê bêhnvedanek û hunermend bihaşê xwe çê xwarinê dixwe yanî nêzîkî wê de metame hene. Bêje zava tê dibêjim ka bistirêne. Bêje min Heme Şerîf Meyzan biraziyê min ew ê mihendis min got te çi gotiye got hem nake her bisirê heta em bi heşrê xwe hatî. Wala ramos çûm raşte bisqê min stran ev stra berî niha govendek hebûya wilo weke hûrzê hezokê bû. 10 deqê ewil 15 deqê ewil lê dan govend gereha hewa ke wilo xweş tê bû bû 20 deqa bû 25 deqa meyzan û biha şêxo jî hat. Biha hat ew jî reqisî got hema berdewam bike govend geraya berdewam bike. Mesela yekî pişt min wilo wek wehşekê ye. Bêhn jê tê bêje ez bêjime te peya biv. Kuro min got halê me zam got ji min re dibêje got ez te dibêjim peya biv. Bêje piv jî jî pê ve. Erê vexwar bû. Erê niha got ba peya be xweş bû biv ez tirsam. Min got baş eyn tê bîra min jî ew stran ya govenda govenda ya Eyaz Yusuf bû. Min got hema meqte'ek maye bîra xwe barika ez ê meqte'ê bêjim ez ê bisekirim. Xwedê ez lebî kim meqte'a talî min got û min got saeta we xweş hawa got berdewam bike govend digerê ser xêrê vê dikarê ka berdewam bike. Min ez çûm wî alî Heme Şerîf got çima disekinî min got Xwedê xortek hate cim min û bihêje daha got em peya biv. Hêwlo ez pê re çitexlim feqîrê biha û hatine ser min nasî ma çima wî xwe gotîn peya biv. Bi hînek liyê bisqê da baş û nehingî bihal bisqê da. Ew biziq pakan. Ew min got mala Xwedê ava ez peya biv bûm. Nexwe vê ger ha ez bêdawî. 93 de erê wala. 93 Wallahi bûyerek xweş e. Tu Serê gelek hunermend da çi têle çê bû. Tu bisqa tu enstrumenta xwe bi xêr û silamet ji destê wî feritî. Erê bi Xwedê bizanim hinkî belkî şikest jî baw. Erê wala. Elhamdulillah. Belê. Saeta te xweş gelekî xweş bi rastî her bijî ji te re. Car car mo pêdiviya mirov, muhtaciya mirov bi va tişta heye. Ji me re strankî bêje û da em bikarin dawiyê gotinê xwe yê dawî bêjin. Ez ê stranekê ya not û niha de min gotiye bi peyv û awazê Ednan bavê Hêco. Hevalê me yê hêja ye û awazvanekî xurt e. Belê. Silavên bi jê re ne jî û Welî jî silavê min Welîd birayê Zuhêr re jî hatibû ser tevî û bila temaşevanê me û bînerê me jî ez bi gotî ku dilê wa heke ecabê wa min nabînin komentê wa min nabînin bila bibûrin hinek tên nivîsandina min dibînin bi xwedê dûrî min e divê ez xwe nîzîk bikim qey xuyaya guzlik ji min re divê. Wala gelek ji min û xwe re jî divê Ferhan. Ez bi xwe jî gelekî bes Welîd me jî xêrhatina wî silavê xwe gihandê em jî bersiva da ez ne. Ha rast e. Silav û rêz ji wî re jî û kesê ku kekê Zuhêr re li muzîkê dayîn ji Hemiya re ew ji bîr kiribî. Belê. Her dema ku gul bigirê xwe Her dema roj herê Her dema Awazê bilbil bixwînim di gul min bêne bîra xwe. Bazê herêm çi bi xatirê te Sorgula min delala min Ava zingîlê evînê da Tu xwedê kîm bîne bîra xwe. Azê herêm çi bi xatirê te Sorgula min delala min Ava zingilê evînê lê da Tu bi xwedekî bîne bîra xwe Bes hêsra te barîne Sorgula min delala min Ez jî wekî vebêyana Ferhatîm ez siyamendûm. Çavê te reş derya xemaya xala rûyê te gulî candaya Xeyala te min têxî serxweş sermest û diljan bî li dinya Çavê te reş derya xemaya xala rûyê te gulî cendaya Xeyala te min têxî serxweş sermest û diljan bî li dinya Bes hîsra nebarîne sorgula min delala Ez jî wekî mevê ala Ferhatîm ez siyamendûm. Gelek spas. Bendek mabû min min nekemilan. Min got qene dirêj de. Ez dizanim stranê. Ji bo tu zanibê ev stran min jî salê notê not û yekê de CDyek kasetek xwe de got. Ev stran bi xwe. Stran gelekî romansî ye, gelek xweş e. Bêguman hingî Ednan jî baxlemê me re em hev re bîn. Ednan bavê Hêco Divê ez pê re axiftim hunermendekî me yê gelek gelek hêja ye, afirênerekî yê herêma Dêrikê ye, stranê wî gelek gelek hunermenda xwendine û mixabin geleka navê wan jî nenivîsiye, navê wî ser nenivîsiye û di demekî pêşerojê de em ê hewl bidin siberojê de bêxine mêvanê xwe rojekî. Gelek spasiya we her du hatina we her du dikim. Kekê Zuhêr Gotina te ya dawî pirsê me gelek mane û sohbeta we re xweş e rastî danûstandin hûn du mêvanê hêja ne rastî. Û mêvanê me jî hingî dibê zêde dibin kesê ku me temaşe dikin bêguman em mêvanê wan e mêvanên malê wan e. Em gelek spasiya we û vê merdiya wan dikin. Kesê ku heta niha em şopandin her bijî û her hebin û bê we jî kes tune ye, bê miletê xwe kes tune ye. 100%. Silavê me ji wan re Nazî. Temaşevana hemû wan û bînera hemû wan e. Silavê me ji wan re wana bînin. Bêguman. Niha kekê Zuhêr tê niha gotina dawî de vê gotinê bêjê Ferhan hunermend. Kekê Zuhêr gotina te dawî ji bo temaşevana çi ye? Gotina te dawî. Bi rastî ez gelekî îro kêfxweş bûm ku li tevlî programa te bûme. Te her bijî mamoste Nîzar û her wiha çi kesê ku li me temaşe kirin û li me guhdar kirin û bi me re bûn di vê demê de hemî silav û rêzê min bo wan teva heye û ez car dî ez bejna xwe tewînim li her kurdekî ku kar û xebatekî bi çi rengî bike, bi qasî qirşkî bi çi rengî bike ji bo miletê xwe nî kurd re mero wî deynê ser serê xwe ser çavê xwe bi çi rengî be. Her wiha jî ez pîrozbahiya û cejna Newrozê bo miletê min ê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê û li temayê cîhanê tevî jî pîroz dikim û silav û rêz hûn hemû bimînin kêf û xweşiyê de ez îro gelekî kêfxweş bûm. bi dîtina we bi hatina we û me sohbetek pir xweş û geş me bi hevdû re qedandin. Silav bi taybet çi kesê ku ku komîntara nivîsandinê û bi me re temaşe bûn û kêfxweş bûn em bi wan jî em serbilind in û em kêfxweş dibin. Hûn bimînin kêfxweşiyê de. Her bijî. Her bijî. Spas. Dest Ez ê gotina dawî bêjim te û Ferhan. Ferhan niha dora te jî bê. Bi rastî ev pêşengeha Marada sûret e ango yê ku şowe va hemî hunermend we li xwe civande rastî jî ez jî çavtengiyê we dibûm. Her bijî ji we re çavên li we dikeve li we hunermendên mezin dikeve dilê min bêhtir fira dibe û xweştir dibe û dîtinên mirov jî kûrtir dibin. Pişt we Ferhan gotina te ya dawî tu bêjê çi ye? Ez jî spasiya programa Vedenge Awaza dikim ku em kirine mêvan cim xwe bi serpiriştiya te û her du karmendê me yê ku niha me re gelekî teebîn silafê min ji wan re ne jî û yê ku em şopandin jî heta dawî jî Navê me jî ji wan re ne. Serçava yê ku dilê me yê ku dil ji me rê kirin yê ku gul ji me rê kir ev bîner û şopener şopenê yê ku ev şopandin silafê min ji we hemû wan re ne. Dîsa ez bêjim me koman nikarîbû bixwînin bila dilê xwe ji me negirin ber ku em kêfxweş bûn wextê ku ew kêfxweş bin heke ew kêfxweş bûn em bi we re bi we re kêfxweş bûn û gelek spas bo vê şeva xweş û gel hevalê hêja Zihêr Cembîl û mamosta Nîzar. Her bijî şeref. Spas Rehîm. Her bijî çavê min Ferhan. Hûn her du jî. Her bijîm ez jî bi navê Kenala Peyv TV û bi navê xwe spasiya we her du hêjayan, her du hunermendê hêja dikim. We vexwendina me bi cî anî û hûn bûne mêvanê miletê xwe. Peyv TV û miletê xwe bêguman. Bêguman belê bînerên hêja û delal heta xelekek dîtir piştî 15 rojê dî dîtir di nava xweşiyan de bin û bimînin xêr û xweşiyê de carekê dî û hemî Newroz carek dî li we pîroz bin û şevek baş. Şeva me baş. Şev baş. Keçkê kutkanî delal kumayî Keçkê kutkanî delal kumayî Do çûye ava hê tu nexuyayî Ro çûye ava hê tu nexuyayî Nazdarım nazdar ser te dîn û har Şêrîn were mar delal were mar Nazdarım nazdar ser te dîn û har Şêrîn were mal delal were mal. Sozdara te me ez ê hêsîrê te me Sozdara te me ez ê hêsîrê te me Bê te ez tune me dil bi kul û xem me. Bê te ez tune me, dil bi kul û xem me. Nazdarim nazdar, ser te dîn û har, şêrîn were mal, delal were mal. Nazdarim nazdar, ser te dîn û har, şêrîn were mal, delal were mal. Ez bextê te me, veger were cem me. Ez bextê te me, veger were cem me. Kul û keser rabe, ber dil te şabe. Kul û keser rabe. Nazdarim nazdar, ser te dîn û har, şîrîn were mal, delal were.